Êvara we bi xêr bînerên Peyv TV û Çarpel Medya îşev dîsa ez û hevkarê xwe Mamosta Ebdulbaqî Huseynî û sê heb mêvanê xwe hêja em bi we re ne. Em ê dîsa wek hergav bûyerên du hefteyê hay dawiyê bi we re binirxînin li gel mêvanê xwe. Lê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin kurte vîdeokî me li ser mijara heye. Em pêşî li wan binêrin paşê em derbazê stûdyo bin. Belê gelek spas. Eger zehmet nebe mêvana jî bîne were belê. Em mêvanê me hatin. Birêz Heyat Hajo tu bi xêr ser sera ser çava re hatî. Mamosta Ezîz Talanî tu jî bi xêr hatî ser çava re. Mamoste Hesen Qasim cenabê te jî bi xêr hatine ser sera ser çava. Mamosta Elbaqî em ji bo Beşdarê xwe jî dibêjin temaşevana dibêjin hûn jî bi xêr hatine û dîsa jî wek hergav bi têbinî û pirsê xwe me mehrûm nehêlin û ez ê bêjim mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî hema yekser mêvanê me jî bidîn naskirin dê gelek baş be. Kerem. Belê spas mamoste Mîrza temaşevanên hêja hûn te bi xêr û xweşî hatin mêvanên ezîz sê mêvanên me yê ezîz hene ez ê kurte jiyana wa bi kurtî ji we re bêjim da ku hûn baştir wan nas bikin bi navê Çarpel Medya û Peyv TV xêratinê bo te va dikim. Mamoste Hesen Qasim ji xelkê me yê Qamişlo ye sala 1958 ji dayik bûye. Bekaloriyos di warê fîzya zanistên fîzyayî wergirtiye. Ew endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê ye. Îro roj li Kurdistana li Herêma Kurdistanê bi cî dibe ji sala 2013 ev e 13 salî li wir e. Her wekî dî serokê mamosteyên Kurdistana Sûriyê li herêmê ye. Û endamê heya bilind e ya hêzên civaka sivîl a Kurdistanî li Herêma Kurdistana Başûr de. Her wekî dijî Serokê Federasyona Saziyên Civaka Sivîl e yê Kurdên Rojava li Herêma Kurdistanê. Nivîskarek e û siyasetmedarek e guhdarî kêşa Kurdî rojane dike. Wek siyasetmedar em wî nas dikin Mamosta Hesen Qasim. Mamosta Ezîz Talanê Ew xelkê me yê dîsa Rojavayê Kurdistanê ye. Ji mêj ve dest ji welat berdaye. Ev e 40 salê wî li Brîtanya dimîne. Programê komputer dirust dike. Bekaloriyos di warê zanisten zanistiyê wergirtiye ji Zanîngeha Aberdeen, Scotland. Her wekî dî jî şaristaniya çawa danûstendinê bi hev re dikin, şaristaniya danûstendinê ji bajarê Glasgow wergirtiye. Her wekî dî jî hunera danûstendinê ji London wergirtiye. Hemî diplom in, diplomên xwendinê in. Nûnertiya Partiya Yekîtî li Brîtanya kirî sala 2000 heta 2010. Her wekî şêwirmendê sekretêra Îştirakiya Duwelî bû ya Şerqil Ewsat ji bo Rojhilata Navîn û Kurdistanê sala di navbera 2004 heta 2020 16 sala ev kar kiriye. Her wekî dî jî şêwirmendê karên feylesûfê Frensî Bernard Henry Levy gelek kar bi hev re kirinin û gelek wêneyê wa bi hev re henin di filmên dokument belge bi hev re çêkirin li derbarî Pêşmerga û Mûsilê sala 2014 û 2017. Her wekî dî jî serokê grûpa ya danûstendinê ji bo Kurda ye, ji bo nerînên Kurd û dewletên zilhêz bigihîne hev, ya ku nêzîkî saziyan dadmendiya Kurd e ku cihê wê New York e. Îro ro Gomegol Alma li Brîtanya dibînin bibûrîn ev e 40 salê wî û gelek wêneyên wî an civînên wî bi serokên cîhanî çi Ewropî bûn çi Kurd gelek henin mirovekî çalak. Karin wî nas dikir wek siyasetmedar û çalakvan. Hevala me Heyhat Haco Abbas xelka me ew jî qam Qamişlo em bêjin Nesran gundê Nesran dora Qamişloyê. Biçûkaniya xwe li wir derbas kiriye bi rastî û ew bû keça yekemîn ku çû zanîngeha Helebê pêşî hendesa elektrîkê xwend. Paş re xwe veguhestin çûn Şamê, li Şamê tewam kir ew xwendina xwe û bû wetendaşê taxa Kurda li Şamê ya ku navê Rikndîn e. Li wir xelkên me yî hemî çar perçeyên Kurdistanê li wir dijîn, bi taybetî Kurdên me yî Bakurî û Kurdên me yî Rojavayî li wir dimînin li taxa Kurda. Li wir zewicî mêr kir û zarokê wî çêbûn û xwendina xwe jî berdewam kir wek endezyara elektrîkê li wî bajarê Şamê. Sala 1989 koçberî Ewropa bû, paş çû koçberî Amerîka bû. Li Amerîka li wilayeta Houston ma Texas, li bajarê Houston ba wilayeta Texas. Li wir xwendinek nû kir, xwendina riyadiyat an jî hejmariyê kir li Cama Houston, paşre wek mamoste kar kir. Piştre master li çûn wilayetek dî navê Arizonayê bû. Li wir karekî dîsa master wergirt û li wir kar kir. Piştre karek bi dest xist li bajarê Elmanya li basekê ji basên Emrîkiyan li bajarê Vîjin Vêj Baden. Tevgera wê ya civakî û siyasî bi rastî dav gelek welata derbas bû nav Elmanya, Ewropa de û Amerîka de. Lê belê tiştê gelekî balkêş kir, gelek vîdeo çêkirin li zanîngehekê Emrîkî çawa yek fêrî zimanê Kurdî dibe, gelek vîdeo çêkir ji bo zanîngehekê Emrîkî. Wek em dizanin hunermend e, hunermend jî hunerên çaksaziyê dike. û wekî dî jî çalakvan di warê siyaseta gelemperî ya Kurdî. Ev bûm kurtî derbarî hersê mêvanên me yê ezîz ez hêvîdar im we baş wan nas kiribin. Mamoste Mîrza tu kare eger tiştek ji hevdem hevalê me tune bin tu kare programa xwe berdewam bike. Belê eger tiştek kêm nemabe em derbas dibin. Yani diyar e nemaye gelek spas mamoste Elbaqî em ma yekser derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me ewilê encama serdana ENKS'ê bo Şamê û bo Qeterê. Em dizanin ku ji destpêkê heta vî dawiyê ha heta ku ENKS mehekî meh û nîvek berê çû Şamê ji wê jî paşê çûbû Qeterê. Lê heta ew çax ew kekê resmî ji bo Şamê çênebû neçûbû ENKS neçûbû her çend di 25 sala 25 Nîsana 25 da her çend ew ewkê diya ewkê Kurdî ku çêbibû pêwîst bû ew çax biçûne wek beşekî ji lihevke ewkên lihevkirî şanda lihevkirî lê ew çax jî nebû em ê ew ê şîrovevanê me ya jî mêvanê me behsa wan bikin lê dawiya ha li ser Li gor gotina berpirsên ENKS'ê ku Şam bi xwe teklîf kiriye ji bo wan e, ewana jî çûne li wê bi wan re hevdîtinekî çêkirine paşê jî ê Qeterê. Bi rastî divê divê meriv ez ê ez ê ji we bipirsim ENKS çima heta niha neçû? Şamê li wê rûnene çima va sal û nizam çiqas e ku ku îdara Şamê guheriye Esad ji wê derket çû heta niha çima neçû çima vî meha hayê dawiyê êdî ew bû û pişt pêşiya van bûyerên ku diqewimin çû Şamê û paşê jî çû Qeterê û li wê çi kir bi wan re li ser çi axifî Çi pêşniyar kir, ji bo raya giştî çi gotibû? Hema ez pêşî biçim ba birêz Mamoste Hesen Qasim li herêmê ye, belkî mijara germtir dibihîse û lê agahdar e. Eger bikaribe çend gotina bîr û boçûnê xwe di wî warî de ji me re bêje dê gelek baş be. Dengê te nayê. Deng. Gelo li ba min deng tune ya li ba we deng tune mamosta Elbaqî? Na na. Êvar baş. Ha tamam ana tamam e belê. Tamam. Ji xwe mesela çûna Enkesê bi şeklekî fermî Şamê wek cenabê te got tu rê pêdan pê tune bû. Ji gava hikûmeta demkî hat û heta berî gi dawê bişînin tu rê pêdanek fermî tune bû. Yanî muhawelatê ferdî hebûn. Bi tekane diçûn û muhawelatê xwe dikirin bes nikarîbûn bigiyana cê metlûb yani. Fe hetanî ca ev dawa hat ji ware û bi hev re çûn ew emanê hemû emanê endamê serokatiya enkesê çûn. Bi ewilî bi bi wezîrê xariciyê re rûniştin. Ewan qedin taban me heval dîtin ji ber hatin piştî ziyara wa Şamê û Qeter hatin herêmê û bi şeklekî yani wek dibêjî şexsî me hevdû dît. Qeyima dinin û rûniştina wan gelekî îcabî bû bi wezîrê xariciyê jî re û bi bi serokê hikûmeta demkî re. Ehmed Şera. Ew dibêjin yanî di rûniştinê de baş yanî axaftin çêbû ser mafê Kurda li ser pêşroja Sûrî ino daxwaziya wan ino em ê şeraketek heqîqî çêkin em ê mesailê wek giştî çareser bikin. Taban çûn piştî ew mersûmê 13 jî derket بشكل عام mersûm jî wek munaqeşayî bû ino xitwak gelekî baş e yanî newayê xwe çîk dan dan xuya kirin ino em fi'len em dixwazin em aramîkê têxin şari'a Sûrî de û miletê Sûrî ji ber gelekî milet teebî em dixwazin em bigihîn wed'ekî ge ev milet têkev aramîkê de û jiyana xwe bi şeklekî normal derbas bikin. Nefs şî taban rûniştina wan bi reîs re a çî inu Mesûd Bettal pêr war hazir dibû. Mesûd Bettal jî ew jî Kurd dike ji Rîfê Qamişlê ye. Tedî ew zû diketibû Cebhet Nusra Buar û niha wek qayimqamê Hele qayimqamê Efrînê ye. Ew jî hazir kirin û digot gelek di gelek mewaqifa de bi hev re bi kurmancî jî bi kurdî jî bi hev tiştexil. Ev bi nisbê ji yani rûniştina wan rûniştinek qeymandin îcabî û umûr ala esas yani wê berdewam bibin liqaat û taban vê şandê dawa inu divê dawa ji wefdê muşterek ew şanda muşterek a 26 Nîsanê divê dawa bê û em bi şeklekî hevbeş em bên mesailê kurdî û qediya kurdî û mafê miletê kurd li Sûrî em şeklekî fermî bi hev re behs bikin yanî. Ew ziyareta wan ya ewil wek ziyaretek istikşaf û istitla bû newaya yanî ka wê çawa bi yanî afaq wê vekirî bin wê girtî bin li pêşiya dan û stendinê yan. Mesela Qatar li gor agahiyê me inu berê Enkesê xwestibû ji dewleta Qatar di wan eyamê zehmet dipişkî inu dewrekê bilîz yani di mesela evî şerrê çê dibe û va nakokiyê çê dibin û ev yani astengiyê çê dibin di mufawedata de û di ve tu cewab ji war nehat. Heta piştî mersûm derket û hîn ew li Şamê ne û rûniştina xwe bi şerh û bi çî kar dike Qeter nuh muwafeqa ziyara wan yan dawa wan kir. Yanî teleb a enkesê bû berê ji zû de. Bes Qeter hîn tu cewab nedabû wan. Lê piştî îca çûn Şamê û rûniştin bi şerh yebdû îca Qatar giyan qenaet kin û divê bên ka min bê çi dawa çi dikin. Şanda Kurdî ji war gotibû ya xem dixwazin felen hûn dewrkê îcabî bilîzin mesela musalahe de hûn me hikûmetê nêzîkî hev bikin hûn bihawirînin wek dibêje. Kêşeyek derdikevin em bi hev re karibin çareseriya ji wan deynin. Yani di va mesaela de ştexilî bûn û inşallah wek dibêjî umûr wê baş bibin û hûn çi ji me dixwazin taban ev qetriya ji wan çi ji me dixwazin em musteid in em meydaniyên em bên û em dewrikê gelekî îcabî di navêna we de em bilîzin. Taban piştî wê jî hatin vê derê û tiştêk netayicê giya bûnê bi cenabê Serok Mesûd Berzanî jî rûniştin û weda bi şekil am qeyîman. Belê gelekî spas. Ez ê bêm ba mêvanê xwe Ezîz peywendiyên ji ber ku pisporiya wî li aliyê ew kê jî heye peywendiyên navbeyna derve û hevdîtina. Ez ê bi awakî din jê bipirsim yek Çi fayda vî hevdîtinî bû ku ku çûn bi Şamê re? Şam heta niha wana qebûl nedikirin wek ew piştî ku qebûl kirin çûn li wê hevdîtinek kirin û ji wê jî çûne Qeterê. Ji bo mesela kurdî, ji bo çareseriya mesela kurdî çi çi qazanc bû û û divê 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 ji vî pê de çi bikirin? Dengê te girtiye, deng nayê. Çêk. Ah, dengê min çêbû. Gelkî spas û hûn bi xêr hatin tev. Spas xêr hatina temaşevana. Bi rastî te dî ev pirs ji hevalê me yê ane kesê bi xwe tê kirin. Eno ka çi fêda wa tê de hebû. Gihana çi helwestê bû ara. Şandina ku ji bo wa şandin ew name çi got ya ji bo çi xwestibûn. Ew gereke vê bersivê bidin û gerek ew jî bi terefê dî jî her tiştekî bi war bibê gereke derkevin ji milet re bidine xuyakirin. Çûn ji bo çi ye encam çi bûn ev hemû gerek ew bidine xuyakirin. Lê wekî prensibl ne yanî ne ne tiştekî şaş e ku hevdû bibînin her neş dera û ve kesê eleqetê wa bi vê mesela Sûriyê ve hebê ku wa bibînin tiştekî baş e ku wa bibînin lê tiştê yek jê bi tirs ku ew wekî her demî ku yek her terefekî herê terefê dî xirabî ser terefê dî biaxivê û terefê dî birûkî ne baş bidê xuya kirin ew nake hinekî wê tedî ji îro pê de gereke qebûl nebe ji miletê Kurd qebûl neke vî tiştî. Ez dibêjim ew kongra ku çêbûyî meha çara par ew tedî encama wê nake derket komîtek jê derket. Ew komîte ha gereke ew komîte amade bibane 40 Şamê bana çi kes ji wana kê gerek amade û bana heta li navdewletî li welata gereha bana. Ev bi xwe ez yek jê min li Qamişlo bû min ji her du terefa re jî wekî şîretekê me got gereka nesekinî bane piştî ku ew kongre çêbû gereka li welata gereha bane bi taybet ev welatê ku destê wa di vê mesela Sûriyê de hebû ev kesê ku arîkar bûn ku wana kê bicivênin û ew kongre bê danîn wekî Frensa, wekî Hewlêr, Silêmaniyê, Diyarbekirê, Emrîka nûnerê wa hazir bû ji ber ku ê Frensî te dî hinekî karî bî hebû nikarîbû di kongrê de hazir bû lê gelekî destî wî vê mesela nêzîkbûnê de hebû wekî Brîtanî gereke ser wegar hebe ev komîte ne li Qamişlo rûnişt bane salekê bêdeng bane. Gereke ev ev dîtinê wan kê ne îro bane gelek dîtinê wa hebane ji ber ku te dî Sûrî çi pirsgirêka Sûrî ne li Şamê tenê vegirêdaye. Meseleke navdewletî ye gelek dewlet meselê de hene. Gerek ew rêberê Kurda ew kesê hatine hilbijartin ji bo xatirê nûnertiya miletê Kurd bikin. Gereke li va welata gere hebana, gereke em gotibana gava dûwa çi ye, em çi me tê xwestin, em çi ji we tê xwestin, çi me tê xwestin em bikin. Gereke ev neke hemû hatibane xuya dabane xuyakirin ji va welata re. Ez dibêjim Hewlêr a wî arîkar bana, weke min tedî min bi xwe jî Doktor Hemîd dît. Hewlêr wî arîkar bana bi ware got çûbana gelek ciha karîbûn ji ware amadebûnê jî bikin ji bo çûna wanakî lê mixabin ev tişt nekirin. Çûna Qeterê, çûna Şamê ez yanî bêjim xeletî tê de nîne baş e hevdû bibînin lê gereke weke min gotî hevdû bibînin berî herin va civîna. Tedî arîkar bin bi hevdû re ne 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 her yekî bixwazî ew bêjî ez ê pêşî çim xwe dime xuya kirin. Mesele mesele ne mesela hizbekî ye yan şexsekî ye mesele mesela miletekî ye. Ev gereke ber çavê wan nekê bê ne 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 hizbê xwe mezin dike yan rêxistina xwe mezin dike gereke pirsgirêka Kurd mezin bike. Ev tê xwestin. Belê birêz birêz Ezîz axir me didît ku rêveberiya xweser bi serê xwe diçû her cî dihata. Diçû Şamê dihat lê digotin Şam anha qebûl nake ku enekese ya jî ew Şamde biçe lê wana bi xwe diçûn dihatin. Baş e Şam qebûl nedikir lê wextê ku diçûn bi Fransa re hev didîtin, wextê ku diçûn bi Amerîka re hev didîtin, wextê ku diçûn bi dewletên din re hev didîtin çima bi hev re nebûn, çima ew şande nebû tê de, çima enekese nebû tê de. Ew jî şaşitîke mezin bû yanî em me behsa Yani enekese jî viya lê li wan nepirsî bo bo temam bêjin Şam qebûl nake lê Fransa jî qebûl nake ya jî bêjin Amerîkî jî qebûl nakin ya jî bêjin dewletên din jî qebûl nakin. Na wî tev qebûl kiribane. Ez dibêjim bi taybet Fransa. Fransa ji ber ku destê wê tê de hebû ku ev kongre çû serî. Ez bi xwe li Qamişlo bi min nûnerê Fransa dît, ez bi xwe pê re rûniştim. Deriyê wa dixist yek bi yek, ew salek bû li ser wa çû dihat xwest Kurda bikine yek. Fransa wî ekîde wê kêfxweş bane ku bi hevdû re dîtibane. Nemoke min gotî mesela her keskî bi terefê xwe ve wekî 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 ew komîte xwe ve girêde ne ne pirsgirêka miletekî ji ber herkî ji herkî baz da dixwest tenê herî ew şaştiyê bûn şaştî Wê îdarê jî kiriye ya ku îro îro Qamişlo birêve dibire ew çend sal e. Ew jî gereke lê vegerin çûbane, gereke ew amade kiribane bi xwe re, gereke ji wa re hinek ji wa bi xwe re biribane heta Şamê. General Mezlûm wextê çû Şamê meseleyê eskerî diaxivî bi wa re. Ekîd meseleyê siyasî jî berê eskerî bûn. Gereke ew jî şande bi xwe re biribane. Ev tiştê ha nakê gereke va nakê kiribane berî va nakê. Lê mesela ne mesela vî xeletî kir şaştî kir divê ey şaştiyê bikin. Ew gereke li wê nakê nevê ne meyzandin li şaştî bi şaştiyê. Şaştî gelekî mezin çêbûn. Bi hêvî me li xwe vegerin her du teref jî. Zanibin îro pirsgirêka miletekî ya 100 salî dibin dibin dest de ya rojava. Ev nakê ji watê xwestin ji ber ku xwe kiriye rêberê Kurd. Belê gelekî spas ez tên ba birêz Heyat Haco wek aktîvîstekî anha jî me gudariya du heb siyasetmedara kirin ku çawa şîrove dikin cenabê te çawa dibîne yanî em dibînin ku Gelekî hevpeyman çêbûn navbera wan de lê ewk nebû, pêk nehat, nedomand. Lê lê piştî 2025 meha Nîsanê heyetekî çêkiribû ku bi hev re biçin bên lê bi hev re nebû, dîsa jî bi hev re nebû. Lê em dibînin ku ku di nav de di nav de wek min ji birêz Ezîz pirsî ne ku her carekî digotin Şam qebûl nake ji bo wî ew heyet nekarî biçe wisan neçû lê baş e Şam qebûl nekir Fransa jî qebûl nekir Amerîka jî qebûl nekir nizam derên din jî qebûl nekir wek wek çalakvanekî wek aktîvîstekî Kurd ku ji derve de şîrove dikî cenabê te çawa dibîne? Êvar baş. Meşê ku Kurd derketin li dinyayê li sanserê dinyayê derketin armanca way pêşî gotina way pêşî ya miletê Kurd teva li Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê û li derve ku yekîtî Kurdistan yek e. Ev çûna way Şamê û ya Qeter temamen dijî vê gotinê bû. Ez ne bi qesed re me ku ku ewna nexistine nav civînê xwe de li Şamê. Lê weke Kak Ezîz gotî şaşîtiyek bi şaşîtî kedî rast nakî. Ev niha vê demê demeke gelekî gelekî hesas e. Demeke ku em diçin bi hikûmetekê re didin û distên de em armancina pêk bînin. Wexta di grûp diçin, wexta di hizb diçin yanî ekîda ku daxwaziyê wana wê ne yek bin. Wê tiştekî cidabûnekê dixine nav nav miletê Kurd û daxwaziyê miletê Kurd de. Ya Şamê ji Şamê herne Qeter. Em zanîn ku Qeter destê Tirkiyeyê dirêj e. Em zanîn ku eleqa neqeba Qeter û Tirkiye de yê yek ji yê pêşiye di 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 Şerq el Ewsat de. Her ne Qeter li Qeter bihsênin bê ku qesed bi ware be bê ku mecmuekê çê bikin ku ku daxwaziyê Kurda xweşik bidine xuyakirin ez behwerim ev tiştekî Tirkiya li pişt sekinî bû û daxwaziya we jê ku da Kurda cida bikin û daxwaziyê wan negihêne cih. Ez behwerim daxwaziyê Şamê û Qeter her du jî ne ji dilekî paqij bûn. Ne ji ne ji daxwazîkê bû da bigihina hedefekî. Ez behwerim Daxwaziya wan a ku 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 şiqekê bixine neqeba Partiyê Kurdî de. Ez naxwazim di welatekî de bim ku partîke tenê bê. Ez ekîd wêne naxwazim. Ez ne pê re me ku qesed efwan tenê çûwe Şamê lê belê enekesê gereke neherê Şamê daxwaziyê xwe da pêk bînê. Gerek werê Qamişlo bi qesed re rûnê, mişkila xwe hel bikin, yekîtî bigihine yekîtiyê berî ku herê Şamê. Xebata we berî ku ku li Şamê û li Qeter bê, gereke xebata we li Qamişlo bê, li Hisêçe bê, li Hewlêrê bê. Wexta çûne Hewlêrê bi Serok Mesûd, bi Serokê Herêmê re rûniştin, ez behwerim karîbûn ji ji wa seroka bixwazin ku wa jî bixine nav wê civînê de. Ez ez behwerim karîbûn ku ku rêkê bibînin ku ew jî ne di nav va va civînê ku ku li Hewlêrê çêbûn destê wa tê de hebê. Karibin an nikaribin ew na belkî sebebeke wa sebebek hebû ku neçûn lê talî pêşî û talî gereka Pevre rûnin, pevre biştexlin, ku mitîkê çêkin ku pevre herne Şamê, herne Qeter, herne Kûdê. Yanî em dixwazin ku li dinyayê hemû kî biaxivin, herne hemû welata. Lê belê bi destek, bi dengek û bi daxwazîk. Belê. Gelek spas mamoste Elbaqî ez tê me bate. Her sê mêvanê me jî li gor xwe şîrovê xwe kirin û heman pirs bo cenabê te jî ene kese çû Şamê, ji wê jî çû Qeterê. Di pêşiya wî de Rêveberiya Xweser jî belkî 10 car çû belkî zêdetir jî ema sala hay dawiyê belkî zêdetir jî. Lê yek encam çi bû? Yani encama ene kese ji wê çi bi dest xist hem li Qeterê hem li Şamê û yek jî ene kese heta niha nekarî ji ji rêveberiya xweser bipirse bêje temam Şam me nedixwest wek heyet wek grûp em biçin wek şande biçin. Başe Fransa jî qebûl nedikir ya jî Amerîka jî qebûl nedikir ya jî bijên Hewlêr jî wisa qebûl nedikir. Çima heta niha em em bi hev re neçûne? Wek şande em neçûne, me xwe nîşan nekiriye. Di tu civînekî de. Wextê ku meriv ew dibe birêz serokê ENKSê çi Mehmet İsmail digot di pêşî de digot haya me jê heye wextê diçin tên me înforme dikin ew dikin lê van dawiyê ha ew kekî din digotin digotin na heta niha tu tiştekî te me înforme jî nekirine. Kerem ke. Spas bêguman rêza min ji hersê mêvanên me yê ezîz re her yek nêrînê xwe yê cuda got û serbest in. Belkî carna em li dijî hev jî derkevin lê belê ev ji bo fêda me Kurda ye bêguman. Bi rastî çûna wa gelek balkêş bû. Cara yekem bû pêşî bû got hikûmeta katî an desthilatdariya katî li Şamê got hêzeke siyasî pêşwaziya hêzeke siyasî dike Sûrî. Hegen bê Sûrî ne Kurd. Ji ber tu carî ew mesela demokratiyetê û partiyê ew ne di hişmendiya vê desthilatdariyê de nin. Cara yekem e ku Encûmena Niştimanî Kurdî wek saziyeke an jî partiyeke an jî hêzeke Kurdî siyasî pêşwazî kir. A di duwa cara yekem e ku kêşa Kurdî ya Kurdên Rojava li Şamê bi desthilatdariya Şamê tê gengeşekirin. Tiştekî pîroz e bi rastî. Yani em çavê xwe kî balî ene kesê bigirin lê belê em wek bi gelemperî li vê kêşê binerin tiştekî gelekî balkêş bû. Li vir pirsek yanî ev ê dina ku diçûn dihatin kêşeya Kurdî bi wan re nîqaş nedikirin bes eskerî bû. Mesele di wir de ye. Yani mesele eger em bêjin li wir ser Hesedê û Rêveberiya Xweser û heta Mesedê jî Meclisa Sûriye Demokrat yan Encûmena Sûriya Demokrat yani wek gote jî dianî ziman ewa deh cara çûne Şamê û hertim jî em wek kesên serbixwe em saziyên civaka sivîl me digot çima Kek Mezlûm Ebdê, Hesedê, Rêveberiya Xweser Kesekî ji nûnerên Encûmena Niştimanî Kurdî bi xwe re nabin Şamê. Ji ber di wê dua civîna de jî gengeşe tê kirin li ser mafê Kurd yê netewî. Çima wa kesa bi xwe re nabin? Ya bi rastî cihê pirsê bû. Heta cara dawî kek Mîrza bo tu vê jî zanibe. Mesedê bi xwe re birin. Mesedê Encûmena Sûriya Demokratê Ereb bi xwe re birin, Fileh, Krîstiyan bi xwe re birin. Şamê pêşwaziya şer'e kirin, kesekî ji qese ji enekesê nebirin. Yani ev tiştekî gelekî xerab bû. Ev ev mesela dawî ya ku enekesê çû bêguman yani dewletin pişt henin, ecendak heye. Yani wek ku hevala me got Tirkiye li paş e. Tirkiye dixwaze ji bêje şere em bivên nevên dê hêzên siyasî di tevgera siyasî Kurdî li nav Rojavayê Kurdistanê hene. Em bêjin HSD û Rêveberiya Xweser li alîkî, wekî dijî Encûmena Niştimanî Kurdî li alîkî. Ewa dixwest yanî Tirkiye belkî dixwaze gotiye şerع şerع ka li va jî guhdar bike ev daxwaza wa çi ne îro te gelek cara li Mezlûm Ebdê û li guhdariya wa kirî û HSD çi dixwazin li va jî guhdar bik wek mesela Kurdî heta kîja derecê çi dixwazin federaliyê dixwazin serbixwebûnê dixwazin Rojavayê Kurdistanê dixwazin ev hebû wekî dijî heta hikûmeta şerع li xwe hay bû got inu ne yanî kêşa Kurdî li Sûrî ne HSD ye ne Mezlûm Ebdê tenê ye Îro re tevgerek siyasî kurdî kevin li Sûriye heye doza mafê xwe yê netewî dike. Divê em li wa guhdar bikin. Û bi rastî jî ev hebû. Ez gumana xwe jî guman jî dikim ku destê Herêma Kurdistanê ji tê de hebû. Û ev jî henin hêzeke kurdî siyasî li erdê heye divê li wan jî guhdar bikin da ku hûn karibin bibihîzin yanî kêşa kurdî bi tevayî li Kurdistana Sûriye an jî li Sûriye bi tevayî ka çi dixwazin. Bêguman çûna we gelekî giring bû, gelekî hêja bû. Îro ro em dibêjin ji an û pê ve pêşerojê em ê bên ser vê xalê bi xala çara siya çara heger pêşerojê ka bi çi rengî bi çi hizrî wê herin ja Şamê gengeşe bikin li ser mafê Kurd li ser Rojavayê Kurdistan bêguman wê şexê şandek tenê lazim e ji her du hêzan karibin pêk bînin. Lê tiştê herî balkêş mamoste Mîrza gelek tiştê giring hatin gengeşekirin navbera Encûmena Niştimanî Kurdî ENKSê û Şêbanî wek wezîrê ji derve û wek wekî dî jî şer'e re. Yanî gelek mesele gengeşe kirin wek mesela federaliyê ku federaliya em dixwazin an jî nanavendiya siyasî an jî Rojavayê Kurdistan wek cografî. Yanî ez karim vê sirrî ji wer bêjim yani ser zimanê hevalê me yê ENKSê ku çûbûn wir Got Şer'e û Şêbanî her du ka bi yek zimanî got nenavendiya siyasî îro ro em ne jêr nehazir in û vê gengeşê bi mer nekin. Lê belê mafê Kurda bi tevayî em karin qebûl bikin. Her wekî din jî mesela cografiya Rojavayê Kurdistan wek cografî wek wek erd çênabûn behsa wê bikin. Hûn li herêmê xwe nin, li herêmê xwe yê Kurdî ne, hûn karin bêjin herêmê me yê Kurdî li Sûriya an jî Rojavayê Kurdistan wek cografî em vê jî qebûl nakin. Îro ro ne em hazir in û ne xelkê Erebê Sûrî hazir in ku vê meselê qebûl bikin. Yani ev her du xal gelkî giring bû bihatine munaqeşekirin. Ji bo em wek siyasetmedarê Rojavayê Kurdistan em zanibin Şam jî heta çi derecê kare. Em danûstendinê pêr bikin ji bo mafê xwe li pêşerojê de. Çûna we bo Qeter, çûna we bo Qeter rê Mamosta Hesen tiştin gotin, lê belê êmêlek ji wezîrê ji sefîrê Qeterî li Şamê şandibûn gotibû em dixwazin te bibînin ji ber ew jî faktorek mezin e yani destê Qeter li Sûriye gelek destê wê heye û ji bo pêşerojê karin belkî rengekî ji renga ava bike û sefîrê an jî balyozê Qeterî wê çaxê li Qeter bû. Wexta nameya wa dixwînin dibê va li Qeter in firsa gelkê xweşik e hûn werin Qeter bi wezareta ji derve ya Qeter jî rûnin û ez ê jî li gel we bim. Rabûn çûn wir Tiştê gelekî balkêş bi rastî ENKS tiştekî xweşik kir dema ku çû Qeter. Tiştekî got heger Qeterî bandora we gelekî li desthilatdariya Şamê heye û bi taybetî li Şera heye divê zanibin ku netewa duwemîn li Sûriyê Kurd in gerek mafê Kurd bê misewgerkirin. Wa jî tekez kiribû gotibû temam heger tiştekî li pêşerojê çêbibe divê mafê Kurdan bê tekezkirin heta destûrê dijî. Her wekî dî jî mesela avakirinê, avakirina Sûrî. Wa got yanî got herêmê me yê Kurdî jî gelekî xerab e, bingeha tişta tune, ne kahrebe ne av ne wa. Yanî eger hûn tu pera werin derbasî di Sûrî bikin hûn avayê bikin, li herêma me jî ji bîr re nekin. Wezîrê ji derve yê Qeterî gotibû, gotibû gelekî baş e dema ku em behsa Sûrî dikin, behsa Sûrî bi gelemperî dikin li hemî herêmê wê. Bêguman ku em hatin Sûrî me tiştek projeyek li wir ava kir, Wê para we jî wek Kurda li wir hebe. Lê belê em ji we dixwazin, ji endezyarê we dixwazin li me lê binerin ka çi çi alîkarî ji herêmê wir tê xwestin. Pêşe rojê de em karin bibin alîkar li wê herêmê. Tiştên gelekî baş çêbûn heta mesela enekesê danûstendina we bi şer'e re. Got dibe ev mersûmê 13 yê gote derxistî ji bo mafê Kurd divê bê çespandin di hundirê destûra Sûrî de. Şer'el wa vegerandibû gotibû ez sozê didim we, wî jî û Şêbanî jî gotibû dema komîtek were qeydkirin wê were ragihandin ji bo nivîsandina destûra Sûrî divê Kurd tê de bin ji bo vê mesela xwe û biçespînin tesbît bikin di hundirê destûra Sûrî ya pêşeroj. Demek yanî bi gelemperî tiştekî gelekî baş bû bela yek nakokiya nexe nav her du hêzên Kurdî yanî wek got te jî kerem kir qeselê 10 cara çû û enekesê bi xwe bir enekesê carekê çû rêveberiya xwe ser qiyamet rakir. Çawa û dirê û pêşa qediya Kurdî munaqeşe dike û ji me re nabêje. Yanî ev ev nakokiya ha bi rastî ne ne karê siyasetmedara ye. Yanî hûn 10 cara çûn ew carekê çû hûn her du hêzên Kurdî nin. Îro ro heger we fêde, sûde ji konger an jî konferansa 26 meha çara 2025 we nekiribe, yanî ne sûcê wayê ne ne gunehê wayê em dixwazin li pêşerojê em karibin tiştekî baş bi hev re bikin, yek deng bin, yek şand bin, yek helwest bin, wê demê wê tiştê Kurda pêk were bi rengekî rehetî. Belê mamosta. Belê gelek spas. Eger tiştekî din tune be mêvanê me tiştek din zêde nekin li ser vî mijarê em ê derbas bin biçin mijara xwe yê dinê. Ez dixwazim tiştekî bersivî kak Baqî bidim. Tiştek ez bi hewm cem cem yekî ji me nîna cem eglebê Kurdan nîna ku ku daxwaziya enekesê ji vê çûnê tiştekî baş bû ji Kurda daxwaziya wa ku tiştekî ji miletê xwe re bikin ew na ew na gotin ser nabê. Lê belê da bigihina armanca xwe ez behwerim nagihina wê nuqta ku dixwazin ne ku destek bin. Mişkile ne bi Kurda re ye, mişkile bi dijminê Kurda re ne. Bi Şamê re ye, bi Qeter re ye, bi Tirkiye re ye, yê ku dixwazin ku bak newa. Mişkile bi wa re ye ku dixwazin bi beşekî ji me re rûnin bê beşê dî ji bona ji bona şeqekî bixine neqeba yanî Kurda de. Em em bêjin nebêjin leşker niha li ser erdê yê ku kar dikin yê ku rastî weznawa heye li Rojava Qesedê ne. Wexta Qeter dibêjê em dixwazin ku tiştekî di herîmê de bikin di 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 Rojava de bikin weke ku em li rexê dî li hemû menatiqê Sûrî dî dikin. Gotina qes enekesê wê ne gelkî wezna wê hebe go ne hineka qesa ciyê go li erdê ne şer dikin û û qerara din go buare bê wê çêtir bê. Wê kê çêtir karibin erê em dixwazin gon filan tiştî bikin hûn misfayeka ti betrolê bênin hûn kehrebê ji mer deynin hûn tiştek yanî wê bêhtir Wezna xwe bigire wê bêhtir ê nivîsandin û rast rast çê. Çîrok ne digo tiştê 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 go kirin enekesê çûna xwe biştex bi kî re biştexnin dinya tiştekî pozîtîv e. Lê belê da bigihina armanca xwe ez bawerim tiştekî şaş bigo tenê çûn. Gelek spas. Mamoste Naxwazim bersiva heyatê bikim. Na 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 mamoste em ji te bersiv naxwazim. Na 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 bela mamoste Hesen Bax. Bira mamoste Hesen Bax bele. بس ئێمە bi kurtî انه ظروفê berê ê berî şeş mehane wek ê niha çûna tebrîra çûna Qesedê tenê انه mesaelê eskeriyê leşkerî behs dike. û çûna wan li gor gi taban Mihemed Ismaîl vê derê em bi hev re rûniştin û bi hev re miştexilîn yanî agadar dikirin wan bi rastî jî yanî nû vamê herin xeyo û em ê mesaelê eskerî jî behs bikin. Bi nefs el weqt wextê şanda enkesê jî çû ilmê ilmê mezlûm jî kirine û ilmê qesedê kirin va em ê herin tişkî û heyî. Û ana ew qonax em ê bêjin em jê xilas bûn. Pêşrojê de tekez heyî ji her du aliya nû xilas wê îca yek şand wê here, yek helwest wê hebe, yek wek daxwazî wê hebe yani mesailê. Ji ber çi Ji ber ku ino nema ew hikûmeta demkî jî wed'ê wê xeyîrî dexta duwelî û ev muzaharatê me yî çêbûn ê miletê me yanî gelek fişar li ser hikûmetê çêkirin û mecbûr bûn ge ino yanî bên bên ser xetê yanî. Spas. Gelek spas. Em derbazê xala xwe di diya dibin. Mamosta Ezîz naxwaze komentarê bike. Na tiştekî nabêje. Zanêm ez ez dijim tiştê min got hema bêje me bersiv hate da di di gotinê xwe pêşî de yanî min got em em ne ne dijî go min got tişkî gelekî baş e ne xirab e go yek her du hêzê me kî bibînin baş e ji bo xatirê pirsêka Kurd. Bes zemanekî partîke me diçû derekê partiyê dî hemû xirab dane xuya kirin. Ez dibêjim ev divê ji nav me de nema bimênê. Îro em ji bo dozekê hemû kar dikin. Çi kesê serbixwe çi rêxistinê siyasî em hemû ji bo doza vî miletê Kurd e ya ku em weqa sala bindest in. Ez dibêjim ev mesele divê ya herî serekî bê herî ku derê. Îro çûna Qeterê ji bo xatirê ji mer çar xaniya avakê ez dibêjim ew nake ne gerek ev nehat bane gotin yani. Fêm kir tiştê ku Hewlêrê û Silêmaniyê ji me re kir va 15 20 rojê 15 rojê dawiyê ez dibêjim tu carî ne Qeter û ne xêrî Qeter weke wê nikarî bike û nakê jî. Te fêm kir çi? Ji ber wan bêjin mesele meseleke siyasî ye, meseleke vî miletî qediyek heye, qediya vî miletî henakê û her kes yanî tişkî tiştekî ku bêjî surprise tê de hebê yanî tiştekî xuyayî ye. Ev milet çi dixwazê? Yanî gereke siyasî me zanibê miletê wî çi dixwazê. Vê daxwazê bigihênê. Dawa vê daxwaza wa bikê. Ev nakê tê xwestin û bes çi ev terefê çi ev terefê. Xeletî ji her du terefa çêbûn. Ev nakê ji bona em em yani em tedî Kurdî û bi hevdû re diaxivin. Xeletî her du terefa gelek hebûn ji ber ku îro em neke îro îro em heta niha em li vê dirê ne. Belê Yani got çêbû bane gereka gereka halê me gelkê baştir bane rojava. Û xetera ser rojava ser parçê dî jî bû ser ser başûr jî bû. Yani ne xetereke be ser Rojava bû. Rojava îro îro emn el qewmî ye ê Kurdistanê ye. Belê. Feyca berlo jî em bêjin te dî hemû hemû tiştê ku karîbûn bikin başûr li ber Rojava rabû. Wextên bê başûr yanî em bêjin te dî ev kesê ku ku yarmetî weqa sala bi ene kesê re kirin. Îro îro heta birêz Mezlûm jî her çûneke diçû bê şêwira Hewlêrê nediçû. Ev jî te dî divê vê baş zanibin. Ev jî şêwir bûye yani. Belê gelek spas. Mamosta Mêrca bes dixwazim komentarekê ser axaftinê Ezîz bikim. Bi rastî divê îro ro em wek kesên rewşenbîr dilê me li ser miletê me yê, li ser kêşa me ya Kurdî yê, divê em rastgoyê ji miletê xwe re bêjin. Gelek cara jî Herêma Kurdistanê şîretin baş li kek Mezlûm Evdê kir û bi ak herêmê nekir. Yanî mesela ana ana hevalkî me Îbrahîm Yusuf nivîskarkî me yê hêja ye û nas e, dibêje heta yanî dema ku General Mezlûm Evdê çû Şamê û ev peymana dawî li li emze jî kir, bi tena xwe emze kir. Yanî şêwir şêwirmendiya kesekî nekir. Erê meselê eskerî ne, erê rast e leşker destê wî de yî, esker destê wî de yî, ew hêzekê dide kêşa Kurdî. Lê belê gerek ewî jî yanî heta îro ro gelek kar dibin li rêveberiya xweser bê ser û ber. Yanî hêzeke Kurdî heye, tevgerek siyasî Kurdî heye, şêwirmend henin, bi war jî biaxivin, yanî ne tena xwe hûn hûn karin. Yani bêguman kek me Mêrza min dixwest vê jî bêjim yanî her du teref jî her du hêzên me yê Kurdî de dixwazin her yek ji wa qezencikê bi dest bixin nûvayî me ev tiştê ha ji bo Kurdê Rojava de pêk anî. Ew ne ew hizir nake nû em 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 wek millet wexta xwişka Heyacî got wexta em derketin ji kolanên Ewropa ne ji bo qesedê bû û ne ji bo Encûmena Niştimanî Kurdî bû. Em li kêşa Kurdî em derketin. Îro re wexta kîja teref jî tiştekî qezenc bike gerek bi hizrekê netewî biaxive. Ne mesela partîtiyê û ne mesela hêzê yê. Spas. Belê gelekî spas em me gelekî dirêj kir em derbazê xala xwe yê dinê bibin ê dudiya. Belê. Me çi gotiye? Gotiye wateya hebûna Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed li Munchenê heftekî berê heftekî berê li wê civînekî navnetewî çêbû. Civîna asayî ya jî aramiya dinyayê bû. Di wê de Kurd wek terefekî hem ê ê Başûrê Kurdistanê û hem jî ê Rojavayê Kurdistanê wek teref, wek alî hatibûn gazîkirin, hatibûn gazîkirin. Helbet li wê Îlham Ehmed û General Mezlûm Ebdî bi navê Rojavayê Kurdistanê hatibûne gazîkirin û bi dîtina min bi zanistî hatibûne gazîkirin. Îca li wê ez ê ez ê ez ê bi xwe şîrove nekim. Ez ê ji mêvanê xwe bipirsim. Yek dewletên dinyayê piştî piştî ew serhildanên ku ku bi giştî hem li dinyayê diaspora û hem jî li çar perçeyên Kurdi seranserê Kurdistanê ku ji bo Rojavayê Kurdistanê ew kir ku sebebekî mezin ew bû ku ev civîn mecbûr ma gazî wan bike wek terefê Kurdî gazî wan bike û gazî ew kên Sûriyê jî kiribûn helbet berpirsên Sûriyê jî kiribûn wezîrê wan ê derve û ê dina Esed çi bû Şeybanî gazî wan jî kiribûn û li wê bi rastî nêzîkî 15 20 heb berpirsên welatan re bi hev re civîn çêkirin û her kes dîtinê xwe bi hev re anî ziman û her wisa civîna dawiyê jî Amerîka her diya wek ewkê berpirsê îdara şer'a ku hikûmeta katî dibêjin û her wiha berpirsên Herêma Kurdistanê wek berpirsê Herêma Kurdistanê anî bi hev bi hev re wekî vücûdekî da wan ku li ba min hûn her du eynî ne, hûn her du eynî ne çawa li Sûriyê dinêrin wisa jî li Kurdistanê dinêrin bi hev re rûniştin. Îca ez ê ji we bipirsim hema dîsa biçim ba birêz Hesen bi bîr û boçûnê wî eva eva çi wate bû xwestin çi bêjin ji bo Kurda û ji bo dinya û ji bo helbet Amerîka ji bo Ehmed Şer'a û ji bo Tirkiye û derûdorên Qeter û evê dina. Yanî ev civîn çi peyamê da wan der û dora û çi peyamê da Kurda? Spas. Î wellahî ev ev cara yekemîn e civînek wilo miletê Kurd ew nûnerê miletê Kurd hazir dibin ser astek diwelî yani navdewletî. Taban ev jî netîca çi bû? Wek we jî tekez kir yanî mesela xortê me û qîzê me û ji her çar aliyê Kurdistanê û li Ewropa û li li hundir û ji derve hemû yanî karkî gelekî balkêş kirin û raya raya am a duwelî wek dibêje çesp kirin. Û ev duwelê zulhêz jî teqrîben bi wek bêje û zembê kirin civîna Girbarîş çêbû û glopa kesk dan şer'a iktisaha menatiqê Kurdî bike bi rastî û tewafuqa Îsraîlî û Tirkî Yani wek wek yahis bi zemb e wek ereb dibêjin no tişkî xelat bi heqê miletê Kurd kirin û hinek mecazir çêbûn û gelek xelk di va êrîşê dawî de gelek hatin kuştin û xedir û xiyanet jî kirin yanî vana ala esas û ew insîhab bibin di wê insîhabê de mecal nedan wan ew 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 midahanê nedan wan karibin Îsîha bibin, rasen li wan êrîşî wan kirin û gelek ji wan hêsîr kirin. Yanî ev ev tiştê hanê wek dibêje milet û û qerara duwelî piçkekî bêtir teatuf bi miletê Kurd re kirin. Ve di vê meseleyê de taban yanî me bêjin ev kesbek baş bû ji miletê Kurd re. Û ew ew qediya Kurdî gitin van dirûjê muxleq dihatin wek dibêje an derketî derketî bûye qediya duwerî nema kes kare wek dibêje hiqûqê miletê Kurd çî xaseten ev ev Perlemana Ewropî ji alîkî di, Kongresê Emrîkî ji alîkî di, mesela himayeta miletê Kurd ji êrîşa û ji çîkan. Yani eva di musteqbel de di pêşrojê de wê encamên baş bide dinerîna min de. Lê mişkîlat yanî heye ew jî divê hayê mero jî hebine tim hema wilo bi newayê dibê en-newaya el-hesene fi siyase la tekfî. Yani ino ev ev hikûmeta demkî jî bi rastî ew bahweriya wilo çî gelekî pê nayê mirov yani icraatê kirin û ew gavê avêtin mesailê xwe di wek mutemerê xwe wetenî çêkirin û hikûmetek ji xwe çêkirin û berlemanak eyînandin ev gişt yani mirov dike haletkê ino timî divê mirov hayê mirov ji mirov hebe û mumkin e çavê wan li fena bin li xetrê bin. Fe ev mesailê hanê ala kulli hal ev tiştê gibû û ev mersûmê gi derket tev gi taban hinek kêmayê wî jî hene wextê mirov bêje rast e tişkî pêşketî bû tişkî îcabê bû bes xelelek di mersûmê de heye ji ber gi ne mersûm kî wek dibêje şer'î heta niha şer'iyeta xwe nestendî heger gi neket warê destûrî di mafê miletê Kurd û daxwaziyê miletê Kurd wê dîs mirê vegere murabba el ewel de û dîs wê meşakil çêbibin û wê fewdak dîs di mentiqê çêbibin. Belê. Gelek spas. Ez cara pêşî tême ba birêz Heyhat ka ew wek ji derva da ji derva da çawa lê dinêre û çawa şîrove dike divê ev ev hevdîtin ev çûn û hatin ev ew wek kesekî çi date? Her Tiştekî tiştekî gelkî bela hebû hebû ku her welatekî dawe kiribûn wefdek çû. Ji her ji her welatekî grûpek hebû çû. Lê Sûrî didû bûn. Evna digot hê Sûrî ne yek e û Sûrî nabe yek ku Kurd ne hazir bin. Ez behwerim ev xwestin xwe şik bidine xuyakirin. Heta roja terî digot belkî nehêlin ku Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed herin û çûn. Ya di duwa ez behwerim gaveke gelkî baş bû ku ku qesedê ji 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 qeda ya ya leşkerî bibe siyasî. Heta hingî Qesedê cebhek bû ji Amerîka re, ji Ewropa re dijî DAIŞ. Bes ew ew bi kar tanîn ji bona hîmayeta dinyayê. Vê carê ez bi hewer min ketina xaleke dî de, xaleke siyasî de. Û û ya sisiya Ez behwerim Lindsey Graham li wê dê û Lindsey Graham wê bidê Mezlûm Ebdê bidê ber sînga xwe û bêje bê em li pişt te ne û li Kongres û li qasî dîfaa wî bike û werê wê dê û silavê lê bike. Ez behwerim dê xuyakirin ku Amerîka wê bimêne li Rojava. Bi şeklekî ne direct dibêjin dibê em bi were ne û em ê bimênin. Belê. Ji ji rexekî dî ve jî Macron ez behwerim weke kak Hesen gotî ez behwerim hinekî piştî şaşîtiya ku kirin li Parîsê û dîla ku neqeba Îsraîl û Tirkiye de kirin bi vê gotina xwe wexta dibêjê ev in yê ku şerê ji bona aşîtiyê dikin. Pê hesihaya ku neheqî di heqê Kurda de kiriye û li hemû rex li hemû nuqta di meyzênê ya Munich baş bû, gelkî baş bû ji Kurda re. Tiştekî îcabî bû û cara pêşî bû Kurd ji Rojava diçina îctîmaeka weke gotî duwelî navneteweyî. Tiştekî hêj. Belê gelekî spas. Ez ê bêm ba birêz Ezîz. Ê Ezîz ez ê bi awakî din jê bipirsim ji ber ku zanista wî di nav ji aliyên peywendiyên navnetewî heye, danûstandinên welata, danûstandinên ewka heye. Li gor wî zanista xwe tu wextê li wan dîmenan dinêrî, li wan dîmenên ku li wê rû didan ku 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 me didît ku Macron destê xwe datîne ser milê Mezlûm Ebdî, ev ê dinê tîne datîne pêşiya xwe, Nêçîrvan Barzanî û ew kê hev li wê hembêz dikin. Werhasil dîmenên ewka hebûn û her wiha wek birêz her du mêvanê me jî behs kirin, bi taybet Heyat ku behs kir, qonaxa ha ku ketine, qonaxa êdî êdî ji generaltiyê derxist, xiste yekî siyasî anî danî pêşiya dewleta Sûriyê got heta ku tu vana qebûl nekî tu nikarî bibî dewlet, tu nikarî bibî ew. Û her wiha danûstandinên bi dewletên din re ku me got nêzîkî 16 heft 20 heft dewleta re yek û yek û berpirsê wan re hevdîtinan çêkirin. Cenabê te meriv ji vir çi dikare derxe wek danûstandinên nav dewleta, danûstandinên siyasî, danûstandinên ew ka meriv çi dikare jê derxe? Zanê em bi rastî em Kurd em her tiştî bi atîfe lê dimeyzênin û ev şaştîke gelekî mezin e. Got lê vegerê du sal kêmatî du salê çûyî. Du salê çûyî çi Brîtanya, çi Fransa, çi Emrîka Digotina rêxistina qesedê ne qeqes ne qesedê digotina kurda digo wekî kurd daxwazê xwe ji me re bêjin. Ev ji me gelek cara ji me re wekî kesê serbixwe verê jî gotine. Wekî kurd daxwaza xwe kurdî hûn kurd çi dixwazin. Wextê îro kurd dibêjin Amerîka û Fransa û Brîtanya tedî kêmatî bi kurdar kirin yan gelek heta digihê digihêne dibê xayintî bi kurdar kirin. Fransa, Brîtanya, Amerîka xayintî bi kurdar re nekiriye. Dikarî heta hestekê dibêjê wela hinekî gorî barê qers qesedê nerabûn. Ne ber barê kurda ji ber ku heta niha jî dibêjin dibê me dev ji kurdan neberdaye. Û ya heqîqet jî ev e. Xerbê tev ji Kurdan neberdaye heta niha û hebûna birêz Mezlûm û Îlham li vê civîna hinekî gelekî normal bû. Ji ber ku her du hêzê Kurdî çi Pêşmerge çi YPK YPC ev 10 sala divê divî helfê dijî DAIŞ'ê de bûn. 89 dewlet bûn. Di doj wana ki ev hêzê me Kurdî bûn ê go ê go bedelê herî mezin dan. Ê go 16,000 pêşmerge şehîd bûn. 40,000 pêşmerge birîndar bûn. 11 heta 12,000 kesê me Rojava şehîd bûn û û ji wa bêhtir birîndar bûn. Ev kesê hana ke îro ev 10 salê wana ke bi va dewletê go îro civîna civîna go li vir li Almanya çêbûbû. Di wê civînê de amade bûn. Fetişkî gelkî normal e. Her du beşê kurdî jî tê de amade bibe. Ji ber ku ê ku herî bedelê mezin dan va kurda da şerê dijî DAIŞ'ê. Ev yek ya diduwa projek heye. Ev proje hanakê bi vî rengî dimeşî. Ji ber ku ême em bes bi rengê kurdîtî lê dimeyzênin. Îro îro bi dihê dewleta îro Masal maslaheta wan nake di wê di wê mentiqê de. Çi şerê Amerîkiya li gel Îraniya bi Îsraîl û Îranê, Îsraîl û Tirkiyê ev hemû divê yek vê nake hemû bi giştî lê meyzênê. Îro projeke wa hebû, ew proje hanakê Îsraîl, Brîtanya, Amerîka şirîk bûn di vê projeyê de. Ev dihate xwestin Qesedê paş de vegerî. Ne Kurd, Qesedê paş de vegerî. Ji ber ku gelekî muhlet jî dane va biraderê me yê vê îdareyê got pirsgirêka Kurdî deynine pêşî, mesela ew navçeya Erebî wê mentiqê hemûyî paş bixin û kesikî ji wan wanekê guhdar nekir. Ev sebebek ji wê sebebê îro îro ji ew proja wan neçû serî bê wilo. Fe mecbûr bûn ev mesela çêbûyî mecbûrî çêbû. Ne Frensa kêmatî me re kiriye, ne Brîtanya kêmatî ne. Brîtanya mektebek di nûrê wezareta xwe yî derve de bi navê North East Syria vekir. Mozif tê de danîn. Ev ev salek û nîv kar dike ew mekteba heta îro. Fa tiştekî gelkî normal bû bes em mesela atfî lê dimeyzênin em tişta ecêb û xerîb dibînin. Kurd bercewendiyê wa dimênê dûr de ji ber ku bercewendiyê Kurda û ê va dewleta îro ketine xetekê de. Îro û sibe û du sibe jî. Yanî xilas nebûye. Mesela Rojhilata Navîn hê xilas nebûye. Wextekî dirêj jê re maye. Ji ber lo Kurd pêwîst e, Kurd ji war lazim e, dirûrî ye ji war e. Ji ber lo ez dibînim îro tirs ser Kurda nîne, tirsa Kurda ji Kurda ye, ser Kurda bi xwe ye ku îro Kurd yek bin. Ku yek bin wê gihine berjewendiyê xwe. Kurd îro ne yek bin wa jev de bixin ev vî başqe vî dawa wî bike û ev başqe vî dawa vî bike hingî ev xeter dûr de ye. Lê îro gereke Kurd yek Kurd yek bin li Hewlêrê guhdar bikin. Ji ber ku Hewlêr îro îro bingeha Kurdatiyê, îro hêlîna Kurdatiyê ye Hewlêr. Divê divê li Hewlêrê guhdar bin. Ji ber ku Hewlêr îro dewlet e, dewleteke Kurdî ye. Vêca tiştê ku bûyî tiştekî gelkî normal e. Ji gorî tiştê ku dibe îro di Rojhilata Navîn de. Lê be ji me re em em piçkî xerîb bîn ji ber ku ev tiştê henakê me nedîtibû. Ji ber ku em daymen bindest bûn, daymen kes şêwra me ne û ne sûcê her kes sûcê me jî tê de hebû. Daymen me xwe dixiste qurçikekê de, me xwe dûrî tişta dikir. Îro gereke Kurd xwe dûrî tişta neke, Kurd li her derî be. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî ez têm ba te. Belê. Eynî pişt eynî pirs ji bo cenabê te wek mêvanê me jî got ev tişt ji bo me tiştekî xerîb bû ya jî wisa xuya kir ku di nav ewqasa dewletên dinyayê de Kurd jî wek teref hatine gazîkirin û wek teref jî bi gelekî dewletên dinan re wek Kurd û wek xweyê erd, xweyê netewe, xweyê nizanim çi rûniştin. Bi hev re hevdîtina çêkirin, bi hev re qewla dan, bi hev re çi kirine êdî ew dimîne li ba wan em heta niha ê ku me bihîstî em behsa wan dikin. Ev dîmen ji bo te çi dide, çi da û û û dibê li gor vî dîmenî di pêşerojê de em çi bikin? Belê. Kirin. Belê konferansa ewlekariyê ya li Miyûnixê em jê bê Miyûnix bi zimanê erebî Mûnşin. Mûnşin. Miyûnix Mûnşin tiştekî balkêş ji bo yanî wexta navê ewlekariyê çi hêzên eskerî leşkerî li cîhanê hebe Ewropa û Amerîka guhdarî wa grûpên eskerî dike wê çaxê serkirdên wê wa grûpa dawet dikin vê Miyûnixê. Yani îro re gem bêjin kek Meslûm Ebdê General Meslûm Ebdê wexta hatî dawekirin ji ber vî hawî hatî dawekirin ji ber hêzek wî eskerî hebû û doza wî kirin û çima doza Ilham Ehmed kirin yani Kongresê Amerîkî berî ana Ilham Ehmed anîbû çem xwe pirsin siyasî jê kiribûn wê jî nas dikin. Ve dawe ji we her duka çûbû. Taban min gelek heval li vir nivîsan nû çima hevalekî ENKSê jî nebûare bû. Yani wexta mesela ke temsîlek siyasî ba. Xwe ne temsîlek siyasî bû, temsîlek eskerî bû lê ket çarçewa we got bên çarçeva temsîla siyasî. Yani tiştekî dî jî balkêş heye divê konferansa ewlekariya Munich ku Rîza Behlewî kurê Mihemed Rîza Behlewî şahê Îranê yê kevin dawe kir. Digel ku ew ne tiştek e jî lê belê serokê opozisyona Îranî ye eger em bêjin. Belkî çavekî mezin lê dinerin ku sibe pêşerojê eger rejîma Îranê bê rûxandin vî kesî bikin serkirdên Îranê pêşeroj. Yani ew Bes bes mamoste gazî kiribûn, wî dawet kiribûn lê wî di deriyê paşî de girtibûn hundir û nîşanê kesî jî nekirin. Wiha digotin. Demek yani tiştek heye mamoste Mîrza yani ew siyaseta Ewropiya û Amerîkiya îro ro berçav çi ye an jî li pêşerojê wê çi çê bibe karîn Mezlûm Evdê bikin serokê yani ew sîgnalek mezin bû bi rastî hebûna kek Mezlûm Evdê li kongerê konferansa Munich yani sîgnalek mezin bû heta ji bo şerع Numune ne tu tenê serokê Sûriyeyê, em karin vî jî bikin serokê Sûriyê. Em karin vî bikin hevalbendê te. Ew li herêma xwe îdara xwe bike û tu li herêma xwe îdara xwe bike. Yanî bi rastî signalên gelekî baş bûn, pozîtîf bûn. Wek ku her du hevalan jî got Hesen û Heyhatê jî got, yanî belkî wijdanê Ewropiya û Amerîkiya yanî li wa wek ku dibêjin zor kir dema ku Kurd xapandin û ew teala mezin jî li Kurda hat kirin ku bi hezara seda kesên Kurd hatin kuştin li Reqayê û li Dêrizorê û heta li ser sînorê Hesîça û wekî dijî dest destberdana ji Hesedê eger em bêjin hêzên Sûriya Demokrat naho neman neman wek mesela Daeş wexta wa di 24 saetan jî xelas kin Hesedê ji xwestin xelas kin belkî wijdanê wa wilo got nûna Kurd hevalbendê min in şerê Daeş kirin em karin dîsa pêşerojê sûdeyekê ji wa bigirin û bêguman wek bêjin bandora Herêma Kurdistana Başûr gelekî hebû bi hebûna kek Mezlûm Evdê li Miyûnixê. Yani ji ber ku berî wê bi du roja Nêçîrvan Berzanî şand dû û behsê jêr kir got bi hazir bibe min muwafeqe ji Fransa stendiye û ji Amerîka stendiye û tê hazir bibe wek serkirdekî Kurda li wir. Yani û bi rastî jî yani yek wek yek wijdanê xwe jî xera neke. Hemî gotarên kek Mezlûm Evdê di hundirê Miyûnixê de, München de bi hemî ragihandina de tiştekî gelekî xweşik diko. Ew nefesa hestên netewî tê belû bûn gelektir ji mesela vê em bêjin fikrê wa yê li rêveberiya xweser biratiya gelan. Yani ew mesele netanî ziman. Her tim mesela Kurdî tanî ziman digo em ê karibin herêma xwe biparêzin, bi xwe biparêzin em yani tiştin gelekî balkêş got. Û tiştê balkêş di hundirê wê kongre konferansa Munich çêbû. Pênc sînatoran yê Emrîkî bi kek Mezlûm re rûniştin, lê belê sînatorek tenê jin bi Çûp Şêbanî rûnişt. Yanî sîgnalên gelekî mezin bûn ji bo şerع, ji bo hikûmeta şerع, ji bo Tirkiye, ji bo heta dewletên Erebî. Yanî min bihîst di ji hin cêdera de got bi milyonê an jî bi milyarê nizanim pera terxan kiribû bo Mezlûm Ebdî hazir nebe. Bi taybetî Tirkiye yanî Tirkiye nizanim digot heta vê dawiya qane bû gotibû okey bela hazir bibe. Yanî hewldanê xwe dan ev dewletên Erebî jî. û wekî dijî Şer'a jî belkî û heta Tirkiye jî û ev kes hazir nebe li hundirê konferansa Munich lê belê hazir bû ji ber armancek Fransa û Amerîka jê hebû. Heta Macron di hundirê vê konferansê ji kek Mezlûm Evdil bê ku ez piştevanê te min tiştê gotibû bixwazim pêşerojê. Weko me got yanî ew wijdanê wa weko dibêjin li wa vegeriyaye nû em me tehda kir miletê Kurd kir ev 100 sal me wa bê dewlet xişt û ana dîsa jê me wa dixapînin na. Em karin rolekê bidin wa tiştekî di pêşerojê çê bibe gerek hebûna vê netewê vî miletî li vê herêmê de hebe. Belê gelek spas ez eger ew nebe ez vî mijarî jî derbas bikim. Belê tiştekî tune em biçin xala xwe sêya. Belê xala me sêya giringiya avakirina lêvegera giştî bo Rojavayê Kurdistanê. Ez ê vê cara ha pêşî li birêz Heyat Hajo bipirsim. Evet em heta niha behs dikin û gilî dikin, gazin dikin ku heta niha hêza me li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku yekdeng nebû, nekarî bibe yekdeng, me gelek tişta winda kir, me gelek tedayiya dît û ev bo belata hay dawiyê ku hate serê Rojavayê Kurdistanê dîsa ew kê navbera me bû. Li vir gelo çiqasa pêwîst e, çiqasa giran e, çiqasa ew ke ku carekî din Kurd li xwe vegerin, li wê carekî din rûnin, li wê carekî din bi hemî siyasî, aborî, giştî ew kê xwe rûnin, bo xwe bernamekî çêkin, hem ji bo navxwe ji bo xelqê xwe û hem jî ji bo xelq ê pêşiya wan, pêşî ji bo dewleta Sûriyê û paşê jî bibin bersivekî ji bo dewletên dinyayê. Cenabê te çi dibêje? Dengê te girtiye? Ha. Ha. Ez behwerim wek em berîn hacî gotî ti kes ji me naxwaze di welatekî de bijî ku partîke tenê bê. Em dixwazin ku yek ji mana demokrasiyê ku gelek partî hebin. Ku însan serxwe bê îmanê bi çi bênê. Yek ji nuqtê pêşî ku hemû partiyê me hazir bin li Rojava û alîkariyê bikin û destek bin. Ji rexê leşkerî ve di destê qesa dibê ne mişkile ye. Bes gelek niha gelek cih hene, gelek îdare hene, gelek tê xwestin ku vî welatî ava kin, karin wezîfena tiştna bidina va mirovê dî yê ku bi ENKSê re ne, bi çi partiyê dî re bin. Bi çilo em guh didina fellaha, em guh didina wa miletê dî yê ku hazirin Rojava. Heta ereba, heta erebê ku ku niha erdê min û te tajon em mafê wa didina wa û zêde, zêdetir em didina wa. Lê em divegerin em nadine miletê xwe yê ku weke me nafikirin. Divê em ji vê xakê derkevin. Divê em yek bin. Ew yek jê ye. Ya di duwa em nagihine ti dera ku em bi rexê aborî pêş nekevin. Rojava nagihê ti nuqta ku em nevegerin bi destekî em ava nekin vî welatî ji rexê aborî ve. Meyzên min bê çiqa pere ji petrolê tên, meyzên bê çiqa pere ji genim tên, ji hemû tiştê ku ji wî erdî derdikevê bê em çilo li miletê xwe vegerînin. Em çilo vê Herêma Kurdistanê ya Başûr nikarîbû vê giranbûnaha alîkariya me bike ku na bi wê aboriya hêjayî ku tê de bana. Welew perê wana jî kê nîvî jê nagihine wan ji hikûmeta Bexdayê. Lê bi tiştê bûara tişt karekî dikin ku ne bes alîkariya xwe dikin, alîkariya xwe dikin û alîkariya hemû kesî dî li dora xwe dikin. Gelek ji miletê me derketina. Hejmara Kurda gelkî biçûk bûye li Rojava got niha demokratî çê bibe û întîxabat çê bibin ez di wê tirsê de me got dengê Ereba bêhtir be jiyê Kurda. Berî hingî wexta em biçûk bûn di duwa Ereb nebûn yekî tenê li Nisran Ereb bû ew jî şivan bû ew jî bi Kurdî diştexilî. Lê niha tu çê tu deha qay deha Ereb bî heta tu yekî Kurd bînî. Divê em aborî baş bikin de miletê me vegerê, da vegerê cihê xwe, da û û û dest pê bike ava bike û û da bigihê wê nuqtê divê em destek bin siyasî jî. Belê. Em nagihine tiştekî ku em milet milet dixwaze em yek bê. Daxwaziya milet yekîtî ye. Wexta ku em dibînin Nêçîrvan û û Mezlûm Ebdî hevdu himêz dikin dilê me hemû ka weke çiyakî ferah dibe. Lê belê li Rojava hêm negihane wê nuqteyê. Ne siyasî û ne aborî. Ez bawer im her du nuqteyê girîng in. Gelekî spas. Berê mamosta Ezîz ez îcar ji te bipirsim. Em werne ba te. Çiqasa elzem e, çiqasa giring e ji bo rewşa niha û pêşeroja Rojavayê Kurdistanê ku lêvegerekî giştî di di Rojavayê Kurdistanê de çêbibe? Gelekî giring e û giring bûna wê gereke ne îro gereke ji mêj de çêbûbane. Lê em Ber ku em gihane vê astê, îro tiştekî gelekî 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 pêwist e. Ku lêvereke lêvegereke siyasî çêbibê ji kesê zana ne her grûpekî çêbibê serokê partiya sê xwe hildin bê em ê kevinê de. Di nav wa partiya de kesê zana hene, kesê pispor hene, kesê ku eleqatê dewlî xwendine, kesê ku civaka dewlî de çûn û hatinê wan kê hene. Ne şert e sekreterê hizb be yan ê ê xeleka pêş xeleka yekê bin ji wî hizbî. Divê va kesê zane bidine pêş ew kesê hanakê ku ew karibin rajne vî barî. Dîsa sekreter bila bimêne sekreter, bere bimêne mezinê me. Em ti carî em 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 nabêjin wanakê bidine alîkî huneke nû bêne na. Bes tê xwestin ji wanakê ku va kesê başî di nav xwe de wa bidine pêş. Grûpa ji wa çê bikin, bêlin ku ew karê xwe yê karê kurdewariyê bikin li derve, taybet li derveyê welat. Ji ber ku li hindir wê îro di hindir wê Sûrî de pirsgirêk bes bi Sûrî tenê çareser nabe. Îro Sûrî gelek welat hene ê ku ew miftê Sûrî distê wê de ne ê ku ew ew ne bes Sûriyê îro rojhilata rojhilatê îro ew xarîtên nû çê dikin. Divê ev kesê me xwe bigihêne wana kê, ev kesê me bi ware civîna çê bikir, civînê rojane. Divê kesê me derva bangeha wayî pêşî û talî yekîtiya helwesta Kurd. Em zanin hizb nabine yek, fikrê hizba nabe yek, bes helwesta daxwaza hizba karê bi divê bibe yek. Ji ber ku ew daxwaz daxwaza miletê Kurd e, divê îro ew daxwaz yek bê, ne di do bê. Divê ev ev nake her keskî ev daxwaza hanak her siyasîkî bê herî her şûnê. Divê ev daxwaz tenê pêre bê daxwaza vî miletî çi tê xwestin. Îro gotinin têne gotin bi rastî jî yek jê gelekî fêdkar e ku îro yek gelek hene fêd dikin bêjin Rojavayê Kurdistanê. Yan dibê deverê bêhtirî beşê bêhtirî Kurd tê de na. Ew îro ew Devera Kurdî ya ku dibêjinê Rojava îro îro hemû çi bajarê ku Kurd hindik bin yan Kurd zêde bin tê de îro ew xarîta Kurdî ye ya Kurdistana baş Rojava. Îro çênabe dibêjê wela bajarê ku Kurd lê lê zêde bin. Na îro ew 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 her kes zanê û derve jî zanin û ev welat hemû jî zanin îro ew texîra demografî hatiye çêkirin ev sed salî. Îro ew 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 bajarê me yê Kurdî hatine guhertin Ereb anînê de. Îro xeta diha ku bi sedê gundê Ereba tê de çêkirin îro we nake ew nake meseleke siyasî bû divê îro çareser bibe berî her tiştî. Divê em em fêt nekin nebêjin îro ew der başûrê Rojavayê Kurdistanê ye. Çênabe em bêjin wela ev der hindik Kurd tê de ne yan hindik yan gelek Kurd tê de ne. Divê ev nake em ha ji vê nuqtê gelekî hebin. Ji ber ku birêz Mezlûm ji rê pirsîn dibêje bajarê ku zêdetir Kurd tê de ew nake em ê ne bazarê zêdetir Kurd tê de hemû bajarê ku ku yekî Kurd jî tê de nebî. Bes ew xaka xaka Kurdistan e baş Rojava. Vê wênakê bidine pêşiya pêşiya çavê xwe. Divê yek jê fêd nekin û bi Şamê re rûniştin yan bi ku dirê re rûniştin. Divê yek gotina rast bê gotin. Belê gelekî spas. Ez bêm ba birêz Hesen Qasim. Heman pirs bo cenabê te yanî lêvegerekî giştî ku em dibêjin li gor te divê çawa be? Di vî lêvegerî de kî hebe û çawa çêbe? Kerem ke. Spas. Berî berî lêvegerê divê merov muqewîmatê wê li ser erdê bixuliqî. Yanî divê lawaziya tevgera siyasî kurdî di û ev teşerzuma hanê û sed hizbê mewcûd bi rastî muhima gelekî zehmet e di vê meselê de bizat yani. Înca yanî meselen em bên enkesê 15 16 hizb in. Ne xilafek fikrî heye, ne xilafek tenzîm wek adetê heye, ne xilafek siyasî heye. Teyib çima ev 16 hizb meselen? Çima xwe nakin meselen du hizb, sê hizb ê muesir bi sibê bandorek wan bêtir hebe. Û bi bil muqabil terefê dijî. Yanî wek ereb bêjin îadet heykelê ji va hizaba çê bibe. Mamoste bi qasî ku ez zanim ana 77 hizb hene li Rojavayê Erê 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 bi her du teref belkî zêdetir jî. Eh û yek nuh jî va çê dibe piştî konferans mutemerê partî êna Ehmed Sîno çêkin wa dîs ew jî baqlên bûn du şeq hizbek di zêde bûn. Ala kulli hal. Coğrafya Kurda yanî piştî vê êrîşa hanê ez bêjim hedidî li cem dewletê jî û li cem milet gişî yanî em menatiqê yani wek mamosta Ezîz jî got coğrafya me hedidî bê mesela beledê Kurd tê hene ew man wek dibêje sibê tiştek çêbibe çarçovak çêbibe wê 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 bi vî şekilî çêbibe yanî ev menatiqên haka lê sekinîn yanî êrîşa xwe negiyanî neketin nav Yani cenabê te dibêje em dev dev ji kembera erebî berdin. Aha ez ê vê vê bêjim ez ê bêjim erê PKK meşru'ê wan umme demokratiyê bû û quwet şu'ûb bû lê di van bûyerê talî de sedmak xwarin bi rastî yanî em di zerfekî wek bêjim dewletekê kerahiyet tê heye û eşairiyet tê heye û pêwendiyê kevneperestê hene em ê bên quwet şu'ûb di ewel tecribe de wek dibêjî cara yekemîn de ev tecribe çêbû Ereba gişa xwe dan paş û tivingê xwe we cihandin ji aliyê kurmanca dû xiyanet me kirin. Fe îcan haka tu dineri xîtaba wan hêdî hêdî vedigerib aliyê mesela netewî bi rastî yani ne wek berê. Berê xwe li kurdîtiyê gişî nedikirin xwedî li gor mumaresatê xwe, li gor turuhatê xwe, li gor çalakiyê xwe ebeden qala mesela kurdî nedikirin. Dên haka divê em vê vê teweccuha hanê mistismar bikin bi rastî. Ji bo lêvegeriyê berê jî te muhawelatên çêbûn di 2020 de tedî wextê ew ew diyaloga çê dibû ji bo tertîba mala kurdî heta heykelê merceiyetê jî hedidat. Ino divê 40 kes bin 16 jivarî û 16 jiviyarî û çar civaka sivîl jiviyarî û çar civaka sivîl îla axirî Yani ha giyabûn teqrîben rêkeftinkê bes dû re ew diyalog hat sekinandin. Ez wî qey wê dîs bi vî şiklî wê berdewam bibe wê ev lêveger hek çê bibe eger li hev bikin fe'len bi hewriya wan xweşik bi hev re bê wê wê bi vî şiklî be. A di dua wê kî lazim tê de be bi rastî. Yani ê me wextê Encumena Niştimaniya Kurdî çê bû di xwe damezrand bi rastî kêfa miletê me bişa pê hat. Al esas ino hilgirê meşrû'ê netewî Kurdî ne û nehca Berzanî ne û îla axirî vî şiklî wê berlemanek musagir bij miletê Kurd re wê temsîla miletê Kurd bike. Me dîtin hesirîn di ehzaba serokê ehzaba. Yani bû mecliskî hizbî nema mecliskî wekin. Em hêvî dikin heger lê vegerek çêbibe wek dije merceî Kurdî çêbibe ne bes. Wek ez tekez dikim ser gotina mamoste Ezîz jî ne bes ne bes siyaset wek bêjî serkirdê ê ê ê ehzaba tenê bin. Wek bêjî fosforê me hene, akademiyê me hene, çalakvanê me xwedî xibret hene. Yani ev evana çima dihemişin di mesailê wilo de. Gerek nûnerê ev ev merceî nûnertiya millet bi tevayî bike. Cemî'ê şeraihê îctîmaî û ê ê ê ê siyasî tê de beşdar bibin. Ve vî şeklê ez dibêjim wê karibin şandek muwehed û helwestek muwehed û her tişt yanî wê bi rê bibin. Yana heger her yekî got ez û ne kesî di wellahî wê mişkîle be û dîsa em em ê em ê li paş bimînin û dîsa em ê kolê ber destê xelkê sedsalê bimînin. Spas. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez tême bate dîsa pirsa dawî ez ê ji te bikim. Ev bûyerê hayê dawiyê û ev şikesta hayê dawiyê ku me xwar, me dît ku em ne yekpare bûn û û evî evî hem hem siyasetmedarê me dîtin, hem sîlahşorê me dîtin û hem dostê me derve jî dîtin ku ku sebeb va herî giring, herî mezin ew bû. Îca li gor viya me vana tev dît gelo Ez ê dibêjim gelo dê tiştekî wisa çêbibe, lêvegerekî çêbibe? Lêveger berî ana Kek Mazlûm Evdê ev anî ziman berî demekê biçûk got divê levegerek Kurdî çêbibe. Ji ber ew jî gihayê qenaetekê ye nû Rêveberiya Xweser bi tenha xwe nikare îdara Herêma Kurdistana Rojava bike. Yani divê şirîkê wê hebin, divê herkesê hebe di holê de. Divê kesên serbixwe, kesên akademî hebin. Divê ev civaka sivîl tê di nava de hebin. Yani ew wek bibêjin nixba miletê Kurd divê divê levegerê de be da ku karibe bibe zimanê miletê Kurdên Rojava li hundirê eger bêjin Sûriya. Ew lêveger bi rastî garantorek jî her divê. Yani îro ro em bivên nevên em bivên nevên yani ew rêkeftina 26 ma çara 2025 li dar ket. Ji wê demê heta îro ro pûç. Tiştek nehat kirin. Heta şandek bi navê şandeke Kurdî gerek ew roja yekem Mezlûm Evdê kek Mezlûm Evdê çû Şamê gerek bi navê wê şandê biçûna. Gerek kêmanî grûpek ji wê şandê bi xwe re bibirina, ok, ti îro ro Ehmed Şerî ti doza meselê eskerî dike, lê mesela me ne eskerî tenê ye, mesela me siyasî ye, vayê hevalbendê me henin, şirîkê me li Herêma Kurdistanê henin, em ê karibin munaqeşa te di danûstendinê bi te re bikin meselê siyasî pêşî, paşê meselê eskerî. Meselê eskerî wê çareser bibe, lê mesela me ya siyasî ye. Gerek bi vî rengî bihatana kirin. Ji ew garantor divê hebe. Yani garantor wê kî be? Gerek Herêma Kurdistanê bi yek, gerek Amerîka bi du, Fransa bi sisê, da ku her du hêz bi hev re bi rastî bibin lêvegerek xweşik û karibin pêşerojê bibin dengê zimanê miletê Kurd. Yani tiştek balkêş li cem me Nerwê çêbû kek Mêrza. Berî demekê em çûn bi parlemana Nerwê cem rûniştin, du kesên ji wezareta derve ya Nerwîjî jî hazir bûn. Hevalekê ENKSê tiştek xweşik got, got em ji hikûmeta Nerwêj dixwazin ji ber dewletek aştiyane ye, yani silmê ji hemî dewleta dixwaze. Em dixwazin bibe wesîtek di navbera ENKSê de û Rêveberiya Xweser ku em karibin bi hev re kar bikin pêşerojê û em bi hev re kar bibin yek helwest û yek şand. Yê Nerwîcî du sekreter bûn, du mirovên hêja bûn, yani berpirs bûn di Wezareta ji Derve ya Nerwîcî got em amade nin wexta her du teref qebûl bikin û em bibin şirîk bware di vê mesela danûstendinê re. Hemû dewlet yanî gelek dewlet henin heval bendên Kurdan in yanî dixwazin Kurdên Rojava bi taybet bigihin mafên xwe yî gelemperî, mafên xwe yî netewî. Lê belê meselet ku de yî di wa her du hêza de yî. Çendî ew karin bi hevdûr biguncin, karin bibin yek deng, karin bibin yek helwest, karin bibin yek lêveger, Yani ev kêmanî wek ev bêjin wek Filistîniya ew car ke hertim em vê dibêjin. Filistînî yek li vegerek wa hebû digel bo Hemas xwe veqetand û bû meselak dî. Em dixwazin dengê zimanê Kurd yanî zimanê Kurd ê Rojava bibe yek deng da ku karibe pêşerojê yanî wê helwestê bînî ziman. Yanî li vir gelek hevalên dî jî nivîsandibûn ji min re. Mesela yani hinkê ez vegem bes mesela kembera erebî. Beriyana jî manî bû ziman di vê meselê de. Yani 14 sala 14 sala Kek Mîrza ew herêma Rojavayê Kurdistanê destê Hesedê de bû. Destê Rêveberiya Xweser de bû. Û Erebê Reqa yê ku hatibûn xaka miletê Kurd, xaka mala Ebas û mala Haco stendibûn xistibûn bin destê xwe de û hevalbendê wa bûn, hevalbendê şirîkê wa bûn di Rêveberiya Xweser û Reqa di bin destê wa de bû. Gelê camêra hûn berê ana ji Reqa hatin îro Reqa vayê rizgar e, vayê xaka we heye, gundê we henin, kerem kin vegerin vir ji ber ev xaka hanê ke ya miletê Kurd e, muzari'ê wê ye, felahê wê ye, cotkarê wê ye, ke hûn karinê vegerin bi rengê aşiyane û bi rastî jî ji ber ku ew desthilatdar bûn karîbûn bi rehetî ev mesele çareser kirina. Û geleka ji ereba wexta yanî herêm ket destê destê Hesedê de erebê Xemir em cê bi Xemir yê ku yanî bajarê wa diketin bin avê de gotin gotî va Kurd wê herêmê zeft kirinin û sîlah destê wa de wela wê me bikujin ka em ê vegerin xaka xwe. Xwe hazir kirin ku vegerin xaka xwe li Reqayê û gundê dewra Reqayê Hesedê û Rêveberiya Xweser qebûl nekirin ku ebeden kesê ku nêzîkî we bibe dijminê me ne dijminê we ye, hûn ê cihê xwe bimînin ser vê xakê bimînin. Yanî ev mesele destê me Kurda de bû ji destê me çû ana. Îro ro carna tu ji niv re danûstendinê bi şer re bikî li ser vê xakê, no ev xak ya me bû, Hafiz el Esed ev projeya şofînî anî nav çavê me de, xaka Kurdan erdê Muzari'ê me, cotkarê me ji wan stendin û dan va ereba. Yanî ev rastî mesela gelkî dûvdirêj e. Heta mersûmê 13 yê ku şer'e derxist nêzîkî vê xalê nebû. Ji ber ev xal xalek xeter e yanî dikeve dikeve mesela erebî û kurdî de û mesela yanî dijminatiyê de. Bi rastî ji me re zehmet kir. Yani rêveberiya xweser ji me re zehmet kirin ev mesela bêjin zinara erebî em cê zinara erebî yani ew 42 gundê ereba ku xistin nav çavê me de di herêma Cezîrê de. Belê kek Mezin. Belê gelek spas. Ew ez ez ege ege em rê bibînin em ê çend heb pispora bînin li sif li ser wî em em ê bernamekî çê bikin bes li zinara erebî bira bira pro ew ew be. Bi vê ewkê em têne ewkê xwe yê dawiyê Mijara xwe yê dawî ye, ew jî hema bêje nêzîkî mijara pêşiya niha bû. Ew jî dibêje dibêje ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê dê di navbera ENKS û Rêveberiya Xweser de lihevkirineke guncaw pêk were bi çi awa bi çi rengî ya jî bi çi awayî. Ez cara biçim pêşî ji birêz Ezîz bipirsim. Ez vî pirsî pêşî ji te pirsim. ENKS û Rêveberiya Xweser dê bikaribin piştê ev qasa tecrübe 14 sal piştê ev qasa tecrübe ku ku 14 sal navberê de borî dê bikaribin werin ba hev bi hev re biryarekî bigirin, bi hev re rêbazekî daynin û li gor wî jî doza mafê xwe bikin, ji bo welatê xwe kar bikin. Dibêjim îro ne wekî wa salê çûyî bû, îro piçkî wê rehettir bê ku her du hêz bigine hev û karibin çareserîkê bi hev re bikin. Ji ber ku te dî pirsgirêk bi rastî ne li Qamişlo bû. Roja yekemîn wextê ku dest bi wa te dît têkiliyê xwe li Hewlêrê û piştre li Duhokê kirin, hingî rewş ne weke rewşa îro bû. Îro rewşa îro Qamişlo nêzîkî Hewlêrê ye, hemû terefê Partiyê Kurdî ve. Îro Hewlêr di mesela vê çareserkirina pirsgirêka Kurdê me yî Bakurî Kurdistan e. Ez dibêjim îro wê gelkî rehettir bê ku ev karibin bi hevdû re rûnin û roleke mezinî Hewlêrê wê tê de hebê ekî de ku karibin ji bona lêvegerekê çê bikin û ne bes enekesê û û rêvebiriya niha di Rojava de partî dî jî hene. Partîne dî jî hene, kesê serbixwe gelek hene. Kurdê me yî derve bûne hema li qasî Kurdê hindirû. Divê ew jî berçav bibin. Karin tiştekî bi hevdû re tiştekî baş çê bikin û stratejîkê deynin ji bo ne ji bo rojkê û du roja ji bo salê pêş de ka karibin çi bikin daxwaziyê çi daxwaziyê bikin divê têkiliya wana kê bi va welatê ku distê wa bi hêzin distê wa mesela Sûriyê de heye divê têkilî bibê her kesî li gorî nêzîkbûna xwe û wî welatê. Hewlêr karê roleke baş bilîzê di vê meselê de. Ji ber ku te dî dîplomasiya Hewlêrê gelkî pêş ketiye. Eleqetê wê bi Tirkî re baş in, eleqetê wê bi Frensa re, bi Amerîka re, Brîtanya re baş in. Karin ew jî arîkar bin di vê meselê de û wê arîkar bin serê 100%. Ji ber ku tiştê ku sergirdê Başûrî ji berî 10 sala ve dibêjin, dibêjin Kurd çi Kurd bê ku îro Rojava hikim bikê baştir e ji bo me. Ber heta dijî nebê jî baştir e wekî Kurd wê mentiqê hikim bike. Belê lê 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 biya ev dawiyê me ditirsîne berpirsên PYD hê jî piştî van ewka piştî vî vî bûyerên ku hate serê Rojavayê Kurdistanê ku xelk ji birçîna ji serma zarê wan mirin dîsa jî dîsa jî berpirsê wan derketin televîzyona gotin biratiya gela Gotin Komara Sûriya Demokratîk got me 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 ewkê temam kiriye em anha ji bo Sûriyê dixebitin. Îca ev mentiq ev mentalîte dê bikaribe tiştek wisa çêbike? Ew jî tedî ew bi rastî pirsgirêkeke mezin e. Ji ber ku were veqa sala ku ser vî vê bingehê kar kirine û xebat kirine îro bêje wa ew tiştê ku te dikir hemû ne rast bû, hemû ne cihê xwe de bû. Ew bi xwe yanî zanin jî ne cihê xwe ne rast e jî bes ew bi xwe xwe qane nakin pê. Ev zanin ev tiştî ya nakê tiştekî ne cihê xwe de ye kesekî di bin erdê de tu werî wî nakê yekî li ezmana dibêjî wela ez te biratiyê bi hev re kim. Biratiyek bi hevdû re dikê wextê yek yek di rêzekê de bî. Wek yek herdu jiyaneke wekî hevdû bikê. 50 salî em bin em 100 salê me bindest in. Îro em nikarin biratiya hineka bikin ku ew îro ew Dar yanî em di bin destê wa de ne. Û ne însan ne mirov ne mirov ne got bêjê jî dikaribê wana kê têkiliyê bo arê kuye bidê û bistênê. Ji ber kes ne eşairî ne kes ne yanî ev kes ne bi rastî zehmet e xwe bi xwe ser mirîşkekê hev dû dikujin. Yanî biratiya vek va kesa bikê. Mixabin yanî vê gotinê dibêjin jî gerek e yanî tedî ew jî miletekê hurmeta hemû mileta cem heye. Bes ew eqliya wan nake ev e. Eqliyeteke tu nikarî pê re biratiyê bikî, dikarî pê re cîrantiyê bikî. Ew jî piçekî zehmet e lê dikarî kêmatî pê re cîrantî bikî, dostanîkê bidî, hevaltîkê bidî de bes ne biratî. Biratî ne gotineke gotineke rehet e. Biratî biratî xwîn e. Ev jî divê xwe pê qane be. Divê divê ew nake divê vegerin wê paya xwe de vegerin. Divê zanibin ew ew tişt xelet e. Baş e demekê xwe pê meşandin, demekê ew milet lev dane hevdû pê tiştekî yanî em dikarin bêjin baş kirin ew îdara wê mantîqê kirin bi vî rengî destê we xweş mala we ava ew bi wî rengî hetana karîbûn vê meseleyê pê rabin. Bes ne şert e bibê tiştekî îdeolojî bi we re bibê qenaetek yanî pê qane bin û ev proje rast e. Û ev nakê jî me bi rastî me tu hêvî nedikir ku ev nakê hinek ji wan vê tevkîrê bifikirin ku ku ev nakê eno tiştekî tiştekî konkrît ku ku eno pê pê qenaet anîbin. Me digot belkî tedî ew jî weke çawa wextê bêjina me hûn birayê me yî misilman in û mekenîn bi va gotina. Veqa sala û şuî hatin mekenîn. Me got belkî ew jî wê tedî ê dora xwe dikenin. Me nizanî bû hinek ji wan hene bi rastî dîn û îman li cem wan heke. Cavnakê jî gereke lê vege, gereke li xwe vegerin. Gereke zanimin îro talî tiştê bûyî îro bingeha wa Kurd Kurdatiye di nav miletê wa de ye. Îro ew bê miletê xwe til hespê hespê xerîba peyayî. Îro miletê te îro tu vege tu xwîna xwe vegerî. Îro di dawa pirsgirêka xwe Kurdî bike. Îro tu Kurdî Kurdiyatiya xwe bênê pêşî. Belê gelek spas. Birêz Hesen cenabê te çi dibêje? Yanî îro piştî ew qasa bûyera NKS û û bêjin rêveberiya xweser ya jî PYD PNK ewana îro hazir in gihîştine wî merheleyê ku bikaribin bi hev re yekîtiyekî çêbikin ji bo doza welat hem hem li nav welat hem li dervay welat. Wallahi birayê Delal yani kurmanc dibêjin ku mero ehl be şixul sehl. Eger fi'len nêta mirov hê? Eger ehl be. Erê eger ehl be. Yani eg nêta mirov safî bû fi'len hestê mirovî netewî xurt bi mirê karibe. Yani a berî her tiştî divê behweriyê di nav xwe de xurt bikin. Yani heta niha ka hîn wek gavka de mamosta Abdulbaqî jî got yani hîn ji hevdû wilo hezir in, hîn ji hevdû ditirsin, hîn sîqeta wan wilo bi hev xweşik bi hevdû nayê. Yani wek we jî got anîn ziman gerek merov ji tecaribê xwe fêde bike. Merov ji tecaribê xwe fêde neke wê kewaris serê merov dibe. Efrînê çû, Serê Kaniyê çû, Girê Spî çû û ew qeyse milyaratê dolara tal xenadiqa hatin çîkirin û miletê me di di haletekê wek dibêj lawazî dieyştê, di feqîrtiyê dieyşê, di av tune, kehrebe tune, mustelzematê heyatê tune, milyaratê dolara tal xenadiqê VIP çêkirin û ew giş di lehzakê de çû bû bû ji dijmin ew bû ji ji terefê de bi rastî yanî divê divê vê mesela hanê bi ên îtîbar bistînin û ji ji tecaribê xwe fêde bikin ev birayê me ê PYD bû yanî ji vê serhişkiya xwe pişkekî dakevin a di dua Bela biryara wan ji cem wan bî yanî biryara miletê Kurd li gor waqi'ê Sûrî li gor tiştê dibin bûyerê dibin wek Ştexalîk Markis hebû digot tehlîl el-melmûs lil waqi' el-melmûs. Çi dibînin çi ser erdê dibe divê li gor wêna mirov biryara xwe bide û biryara mirov ji bo bercewendiyê miletê mirov bercewendiyê qediya miletê me. Ne bencî bercewendiyê şexsî ne mixabin gelek yani em em dieyşin halê yani em em dijîn yani gelek ji serkirdê me bercewendiyê xwe xas datîn pêşiya bercewendiyê miletê Kurd. Vaya gelekî tişkê xerab yani. Em hêvî dikin felen ki em bên serhişê xwe û em bercewendiyê miletê xwe wek dibêje bi eyn îtîbar bistînin û em ji vê hala lawaziyê û qîsamê û çikê derkevin. Spas. Belê gelekî spas ez têm ba Heyat Xan ka ew çi dibêje wek aktîvîstek wek kesek rewşenbîrekî Kurdistanî ku ne di nav partiyê siyasî de ye û ew ke gelo tu pê Îmana te pê heye ku ev her du hêz ya jî hêzên din werin ba hev ku ku ji bo pêşeroja welatê xwe û ji bo dahata xelqê xwe yekîtiyekî çê bikin. Eger çê nekin ê mîna we rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê taybetî divê karê wan çi ye, erkê wan çi ye, divê ew çi bikin? Belê. Ez bawerim ne bes karê roşenbîr e lê her kesî Kurdistanî, her kesî Kurdistanî ez bawerim gereke qebûl neke ku ev her du civak negihne hev. Berî kêlîkê we got bêhtirî heftê ez bawerim bêhtirî heftê partiya li Kurd li Rojava. Ez bawerim di dojma nikarin bêjin Çiqasî firq rastî cida neqeba wa de heye daxwaziyê wana. Bûwe tiştekî şexsî, bûwe bercewendeke şexsî. Armanca hemûka Kurdistan e, lê wexta tê tê kêlîka ku li hevdû rûnin û bigihina xalekê, bigihina nuqtekê lev bikin ser dibê bercewendîke şexsî. Û cida dibin û partîke nû derdikeve. Heke enekesê û meselê negihine hev. Bê me rokê yeqîn nedikir ku Mezlûm Ebdê çi gaveke bavêjê wê çê Hewlêrê, wê reya we xwazê, wê pevra dinûstênin, wê fikrekê stênê û nûka wê çê Şamê yanî Yanî biratîk da da xuyakirin, biratîke kurdî da xuyakirin ku xewn bû li cem me hemûka. Heke enekesê û û û mesedê nike nagihin hev, ez bawerim Hewlêr karî distê xwe bixê nav de madam enekesê hemû li Hewlêrê herî rûniştine û meaş distên. Axir axir Hewlêr 2012 da wî karî kir. Du car nebû. Paşê li Dihokê kir dîsa nebû. 2014 de. Paşê 2020 de kir dîsa nebû. Heta dawiya ku 2025 de. Heke karê ku neqeba me û dijminê me de tiştekî bike, heke karê neqeba me û hikûmeta Şamê de nêzîkî hev bike, em bigihine xalekê, em bigihine tiştekî, ez bawer im em karin weka wek gotî bira jî karin bigihine hevdû. Heke ez bawer im daxwaziya herî her Kurd yê min û te û herî Yekî dî Kurdistanî ew e ku Kurd yek bin û û derketinê me hemû li li hemû welatê dinyayê û li Kurdistanê me her gav ba kir yekîtî. Heke nikarin bigihine ev manata yekî ji serokê hizaba berî fêtrekê dev ji dev ji seroktiya hizb berda ku ez dev jê diberdim ji ber ku ez bînim partiya min negiha tiştekî min nikarîbû ez tiştekî bikim. Camêrtî kir û dev jê berda. Heke ENKS û mesela nagihine hev, heke nikarin ew lev werin, ez çi hêvî dikim ku ew dijminê min lev werin. Belê. Û ji rexekî dî ve pirsa ya ya li Umma Demokratiyê kak Ebdulbaqî behs kir. Ez behwerim fikrek bû. Daxwazîk bû gelekî li ser kar kirin lê ez bawerim ti di doş sedî ji Kurda nabînê ku niha pê re bin, ne ji ber ku em naxwazin lê ji ber ku yê ku me birayetiya wî dixwest me destê xwe dayê destê me kes kir. Ji ber ku wa gote me em navin biratî. Ji wexta tê bîra me em bê em bira ne, em û Tirk bira ne, em û Ereb bira ne, em û îro jî me digot Rojava em bira ne. Kêlîka pêşî wexta Şam rabû wa ji pişt ve gelek ji şervana digot em ji vayê ku me re kar dikin em tirsin fîşekê ji pişt ve me bixin. Vêca bû heqîqet ku ew Umma Demokratî ya Yekîtiya Demokratî nabe. Nabe. Yekî fetisî nikare yekî dî ji fetisanê xilas bike. Em hê di bin avê de ne. Em nikarin wan miletê dî xilas bikin ku em xwe xilas nekin. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez tême ba te. Pirsa dawiyê ye. Em her du aliya jî rin nas dikin. Belê. Û ev her du alî jî me behs kir ji 2012 heta niha gelek cara ceribandin. Em hatine dawiyê piştê vî ew qesa ew kî dîsa jî hinekî ji alî kî Tên dibêjin wala me aliyê dinê temam kir yanî aliyê Kurda me Rojava temam kir anha em ê biçin îca Sûriyê em ê ji bo Sûriyekî yekgirtî Sûriyekî wiha û ji bo biratiya gela ji bo Sûriyekî demokratîk em ê kar bikin. Ev mentalîte dikare ji bo berjewendiyên gelên Kurdistanê ji bo berjewendiyên Rojavayê Kurdistanê ku bikaribe bi Kurdistaniya re yekîtî çêbikin û bi hev re têbikoşin? Bêguman na. Ji ber çima wexta em dibêjin îro ro yanî em li gor hizir, fikir yanî fikrê eger em bêjin desthilatdariya li Sûrî îro ro ewildarî tu bivê nevê. Em bêjin ya rêveberiya xweser sekular e, elmanî ne. Yanî gelkî zehmet e ku her du bigên hev. Eynî eynî meselê li cem me nava Kurda de ye. Îro ro eger em bêjin ENKS hizrê wê netewî ye, doza federaliyê bo Kurdistanê dike Kurdistana Rojava, mafê xwe yî netewî divê biçespîne pêşiya her tiştî. Lê li hemberî wê Cemaeta Rêveberiya Xweser hîn jî bi biratiya gelan re ye. Yanî piştî ku Ereba pişta xwe da wa û ji Kurda kuştin li Dêrizolê û li Reqayê û li sînorê Hisîça Dîsa kek navî çi ye berpirsekî wa ye derketî dibê na dîsa em bi biratiya gela re nin wa me şaş fêm kirbû ew insanên xerab in hîn jî di nav me ku ereb henin hij mesela biratiya gela dikin navî niza mezlûm navî nizanim navek zehmet bû. Yani hîn jî ew fikir cem wa ye. Îro Xerîb Heso bû, Xerîb Heso. Xerîb, Xerîb Heso, tamam mamosta spas. Û ji orta Kobaniyê digota. Ya, yani Xerîb Heso heta ana nana doh dohna pêr sotê Abdullah Ocalan raşteyê û dibêje ew fikrê wî yê demokratiyeta milleta û hevalbendiya yani biratiya gelan Em hîn li gel wê nin. Ew jî Aldar Xelîl jî yêdî û yêdî. Nizam hevalekî di vir got bes hûn meselê rexna dikin. Em rexna dikin ji bo avakirinê keko. Em tu carî ne dijî Rêveberiya Xweser in. Rêveberiya Xweser got bi yek bi yek alê ala Kurdistanê dema hilda me jêr şapo hilda. Bes îro dîsa daxistin. Hevalê dîsa û Xerîb Hiso dîsa dibêje ev al ala Kurdistanê ne ala me ye, ala Kurdistana Başûr e û divê hûn nehildin ji ber yanî çi dibêje li ber li ber hestê desthilatdariya Şamê tî ku ew xwe ji me nexeyîdînin divê em vê alê nehildin. Ya kanî kurdiyetiya te? Kanî ew xebata te ji bo Kurda? Demek tu ne Kurd î û demek xebata te ji bo Kurda tune ye. Yanî îro li wexta şer ji war bê kerem kir Kurdno ez ê mafê we bidim we ne? Eger ene kesê bêje wela ez mafê xwe yê netewî dixwazim û biçespîn li hundirê destûra Sûrî û li hember wê rêveberiya xweser di na wela em dixwazin Sûriyek demokrat be û em herêma xwe bi mesela îdara mehelî derbas kin û ev yanî ev tiştê ha em dixwazin. Ka wê çawa çêbibe? Yani divê însan îro rû tê gelek tişt faktore hene destê te de ne. Gelek dewletên zilhêz piştevaniya te dikin. Divê tu sûdeyekê ji vê meselê bigirî, ji vê firseta zêrîn ya ku di nav destê te de ye ku tu tişkî ji bo miletê xwe pêk werîne. Bêguman filehê di nav me de, erebê di nav me de heqê we, mafê we yanî wê misewger bibe. Lê bilê li xwe bipirs, li xwe bipirs destpêkê tiştê xwe bi destê xwe bixin, paş re tu karibi doza va kesên dî jî bike heke ereb bin wele fileh bin. Û her tim ez dibêjim yanî ereb 33 dewletên ereba li piştevaniya wa dikin, Fileh hege mesîhî bêjin Ewropa û Vatîkan hemil pişt wayê bes tu kurd keskî li pişte te ne. Divê tu tu bi xwe bi xwe tu bi birayê xwe bi tu qewîn dibe tu ne bi ereba û mesîhiya qewîn dibe. Yani gotinek ana hunermendê me Qadir Xelîl gelekî balkêş dibêje. Dibêje ji wer sirrekê bêjim gelê camêra. Doh yekî ji Encumena Niştimanî Kurdî çûye kek Mezlûm Evdê dîtiye, gotî ji îro pê ve em çi karî bikin divê em bi hev beş bin, bi hev re kar bikin û heger em herin cem hikûmetê em bi hev re herin cem hikûmetê. Kek Mezlûm Evdê çi lê vegerandiye, gotiye ez dikarim bersivê bidim te divê ez ji PYD, Partiya Demokratî Sûrî, ez ji we bipirsim heta ez karibim vê biryarê bidim. Demek yanî heta îro ew nakokî heye, ew hesasiyet heye di nav ber her du hêza de ev tişkî mixabiniyê ye. Yani tişkî mixabiniyê ev mesela mesela kek Mîrza tu dibêjî kesên serbixwe ka wê çi karin çi bikin. Hevalên hen grûpek heye navê Vejîn e. Yanî doh jî li ser televîzyonekê me behsa wê kir. Ew ana hewldanekê dide dibe me nameyekê bişîn ji her du terefên Kurdî re Yani bela heval min wextê behsa kesê serbixwe kir min behsa rewşenbîra kir behsa belê belê ew kir ji bo wî belê ev grupa ha grupa vejîn ev jî hemî doktor in kesin akademîn in yani wana belê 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 ew hez dikin yani ro projeyekê li darxin û bêjin her du terefa kanin lêvegerekê çêbikin û em karibin bibin alîkar were şêwirmend ji were lê min wê vegeran min got bi rastî jî ew yanî her du hêz jî eger em bêjin ENKSê jî û Rêveberiya Xweser guh nadin va denga. Va dengên dilsoz yê ku dixwazin hestê wî xurt bikin li mesela Rojavayê Kurdistanê û karibin tiştekî bi dest xînin. Yanî tecrûba me heye wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd gelek cara me name şandinin, me helwestê xwe şandinin, me hin hizir fikrên xweşik şandinê ji Rêveberiya Xweser jî û ji Encûmena Niştimanî Kurdî re û heger hûn bi vî karî bi vî rengî kar bikin wê karibe karê we baştir bibe. Lê mixabin hemî piştguh dikin vê meselê û kesên serbixwe û akademî berçavê xwe nabînin. Mesela dextê bi rastî jî îro ro heger lêvegerek çêbibe û bo pêşeroja Kurdistana Rojava heger dextekî mezin nebe yanî Herêma Kurdistanê dîsa ez dubare dikim divê hebe Amerîka divê dextekê hebe û Fransa. Yanî û tê bîra me dîrokê de çi mesela Talibanî û Berzanî yanî çendî nakokî di nava de hebû heta Amerîka her du kişandin Washington û soz dan hev û gotin divê hûn bi hev re karibin Kurdistanekê serbixwe yani biparêzin pêşerojê û bi rastî tecrûba wan e cihî di gel heta îro belkî hinkî nakokî di nav her du terefa de heye. Û spas. Belê gelekî spas mijarê ku ez behs bikin ê min li ba min ew qasa bû eger hebin bi bi her yekî ji we deqekî got dixwazin tiştekî bêjin kerem kin bêjin eger na em ê bernama xwe biqedînin. Na kesek tiştek tune ew ça ez ê bêjim gelek spas yek û yek û mala we ava. Mamoste Mîrza Mamoste Mîrza biborî bes ji kerema te. Bi rastî gelek hevalin baş komentarên xwe nivîsandin. Hinek li gel men in, hinek li dij men in. Spasiya we teva dikim. Bi taybetî mamosta Amûda Amûda ew dostê me yê kevn li Kanada dimîne û dostê mamosta Ezîz jî. Yani xortkê hêjayê tiştên xweşik nivîsandin. Hemî xortên hevalên me guhar memo gelek tiştên xweşik nivîsandin. Hemî kesên nivîsandin rêzgirtin ji bo we hizrê we heye û bêguman dema tiştê dilê we de bû me anî bawerim kek Mîrza. Hevalê me hersê hevalê me. Serî de serî de me spasiya wan kir me got me ji ji têbiniyê xwe û ji pirsê xwe mehrûm nehêlin. Em gelekî spasê wan dikin mala wan ava ku eva du saet e bi me re ne û gudariya me dikin û her wiha ez carek din spasiya her sê mêvanê xwe hêja dikim. Hêvî dikim me ew kekî baş ji hev girtiye, dîtinên baş ji hev me girtiye û dîsa jî hêvî dikim ku em carekî din, du carê din di pêşerojê de dîsa bikaribin werin ba hev. Mala we ava, şeva we mîne xweş û bi xatirê we. Gelekî spas, gelekî spas. Em jî kêfxweş bûn bi dîtina we. Spas, spas, mala we jî ava. Spas we teva û şeva mîne xweş. Şev xweş. Şeva xweş derkekî.